Ya evî fotografê pêştimin ku ana sekinandiye, Şêx Ahmedê Xanê jê re dibêjin merivkî pir mezin e, merteba wî li ba Xwedê mezin e. Îca celda Memo Zînê daye çêkirinê ji wê wextê heta ana dewam dike. Dewam kiriye. Îca ez ê hedîsa Memo û Zînê him bi me xeberdan him jî yek hebê kilama di ortê de tê gotin ez ê bibêjim cemaeta hazir re zanî eger nuqsanî hinkî hebe ji yaşê min ez extiyar im û dira jî ketiye cemaeta hazir ez rica dikim li qusûra min nenêrin. Li bajarê Mixrîze ma gelo bajarekî bonî pir mezinî pir giran ene Xwedayê min pê zane li ser 366. Minaraya wa ene her minarekî li ser 366 camiya wa ene her camîkî li ser 366 mela wa ene. Va camiye hane tamam jî bû zêrpêda berdidaya wa ene cotkî bira di bajarê Mixrî zeman daye ji bav û kalê xwe da. Wallahi ku paşa wa ene hema gelo ez ê çi bikim îro herdu cî wareşê we lê parûnda wa ane. Wallahi herdu cî wareşê gelo parûnda wa ene hatiye royê îdan û şahiye wa ene ab çuxra diçûn malê biraziya wa ene hema xaç xura diçûn malê dixwarza wa ene evan hediye hanê kesî wan tebû wan paşayê hanê. Vallahi orta çarşıya bajarê Mixrî zemanda sendelya avêtin. Ber sendelya wa ene weka zihebrana wela serê xwe dan hebû dinê. Ji hal û pergû dem û dewranê xwe da bevda digirya wa ene. Gelî biraya dibê her du hevda giriyan kesî wan tune, ewlad tune. Zanî. Dibê birayê mezin navê wî Alan bû. Navê wî Alan bû. Ji birayê biçûk re got birê min, got ha got birê min em ê çi bikin bi vî malê dinyayê bibê paşî padişatiya hanê. Em ê kilîta devê xizina xin, zîb û zêr li serê rêya kopriya çêkin, li ciyê bê av bîra derxin. Di bajarê Mixrî zeman de çi qas mezin e bajarê Mixrî zeman? Em ê tayînê feqiya derxin lîla ji bo Xwedê. Sêwî û êtîm çi qas hene di bajarê Mixrî zeman de? Em ê wan cil û lîbas bikin lîla ji bo Xwedê û Resûlê Xwedê. Bi vê girînê tişt naçe serî, naqede. Em ê sibê bimirin hewcî rehma Xwedê bin, belkî Xwedê Teala zanî. Û em ê rabin herekî heqîbekî zêr ne li hespê xwe siwar be ku me van îşa kir, vî qaydê hanê dûzemîş kir. Em ê herekî hespê xwe derxin birê min, heqîbekî zêr bavên binê xwe û berê xwe bidin axa Bexdayê, topraxê Şêx Ebdulqadirê Gêlanî. Em ê ji bira ji bajarê Mewlûdzeman derê berê xwe bidin axa Bexdayê, herin topraxê Şêx Ebdulqadirê Gêlanî û ucaxê Şêx Ebdulqadirê Gêlanî diakî bikin, belkî vî Xwedê dia me qebûl bike, Xwedê Teala ewladekî bide me derê me neyê girtinê. Malê me kesê re nemîne. Ê birayê biçûk dibe ka ji viya çêtir xweştir heye. Ê gelî biraya van herdu biraya hanê herdu jî yanî silsila wan paşa bûne heta ku gihîştiye vana. Dibê van herdiya rabû çi kirin? Li serê rêya kopriya çêkirin ciyê bêkes, ciyê bê av. Avê derxistin miletê xwe tev kirin xêr. Zanî çiqa feqî di bajarê Mixrîzeman de hebû ê ber tehsîlê feqîyê ku erebî dixwend, dibê tayînê wan sax derxistin. Ji mala xwe derxistin. Di bajarê Morîzeman de bajarekî pir mezin e ku min got li ser 366 minara bûye. Zanî. Û di her minarekî ser 366 camiya bûye, evanê hanê dibê rabûn çiqas sêwî û êtîm hebûn wan cil û lîbas kirin lîlah ji bo Xwedê û Resûlê Xwedê. Û hatine malê, tidarekê xwe kirin, herekî hespê xwe derxist, heqîbkî zêr avête binê xwe, pîrekê xwe bi wan helal kirin, ku me helal bike rêya çûndin û nehatinê ye, dûr e, zanî. Û dibê siwar bûn. Li hespê xwe siwar bûn, pişta xwe dan felekê, berê xwe dan oxirê. Haydê topraxê Şêx Ebdulqadirê Gelê Bexda li ku ye? Ber Bexdayê çû. Ê keko dûr e, era wî dûr e. Dibê vana çûn ketin beledekî xerîb, yanî ji topraxê xwe derketin, ketine beledekî xerîb. Dibê ku vê xêrê kirin, xêra wan nava heft tebeq asîman tije bû gelê gelî biraya. Dibê Rebbê Alemê emrê Xwedê pê bû, Rebbê Alemê dibê emir kir bi milyaketê xwe ji Xocê Xizir re got, Xocê Xizir du qûlê min li filan mewqi'î here wan bigîne mexsedê wan, bira bigihîjin mexsedê xwe. Dibê Xocê Xizir tevî Xocê Xizir e, milyaketê wî ye. Dibê Xocê Xizir rabû, dibê xwe tebedil kir, girê da tûrikekî avête milê xwe, çetikî lo û gopalkê xwe kir destê xwe û ji xwe re ji wê dihat, evana siwar in ji vir de diçin. Dibê pir û hindik çi çûn, dibê alay gîse texma Sofî, got apê Sofî eselamû eleykim. Got wey eleyna eleykim selam û rehmetullahî berekatuhu ya elanê min. Oxur be, Xwedê îşê tele bîne, Xwedê miyeser ke. Zanî, rêya ku tu pê diçî, welleh dûr e ne lê nêz e, yalnız heca te li devderê te qebûl bîye. Bexda ne li vir e, qûnax û du qûnax û sê qûnax nîne tu diçî. Heca te li devderê te qebûl bû. Dibê van herdiya alan û birê xwe dibê haydarî go haydar nebûn dibê lêxistin derbas bûn çûn. Ê Sofî vir de hat ew jî wê de diçin ber bi Bexdayê diçin. Dêbe pir û hindik çi çûn dibê alan dixwe herqilî go birê min goa go ana wî Sofî tişkî ji me re go. Ya wela go birawo go. Go çi go? Go wellay ji me re awa go. Go xêra me newa heft tebeq asîman çebiye, Bexda ne li vir e, nêz e. Heca we li ber devê derê we qebûl bûye, zanî. Aha! Bexda dûr e. Ev ya ji me re go. Go wellay ew meriv bi me zane dê me. Em hernê li ba kevin kam em sofî biqefêlin. Dibê vana carkanê gêrî li ba ketin li semta sofî û hatin. Divê hatin weka ku di deştê de hinkî kûrtik û mesîl û newal hene, hîsî wî hene, divê bala xwe dane ku sofî daye qûna hîsekî di newalkî de wisa dikişe. Divê ala bi xar ajo çû pişt sofî ku çirp û xwe ji hespê de avête xwe û ji para giştî zift kir wî girt. Divê Xocê Xizir ser milê rastê serê vege got alanê min, berxê min, got bira xêr be çima tu li ba ketî? Ê got qurban çawa zanî ez alan im, çawa tu zanî heca min li ber derê min qebûl bû tu dibêjî? Aha. Lê divê ku ez nizanim kî zane? Wela ez qasidê Xwedê me, ez qasidê Rebbê alemê me, Xwedê min ferman kiriye, min şiyandiye, zanî. Heca we li devderê we qebûl bûye, derûnên ez ê ji we re hedîse bêjim. Ez ê tekrar kim ji we re. Divê le kerem ke. Ê ziyaret ez biz Xocê Xizim ziyaretiyayî dikin sertok lin her du bira jî. Û destê xwe diqefêlin disekin de yekî bîna Xocê Xizir e, zanî. Dibê ji birayê piçûk re got, ya meriv got. Govniyar mala xwe we a viya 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 hawê gelî bira min ji we re îzah kir xêra ku kirine xêra we nava heft tebeq asîman tije biye. Tu çûn malê û nêr malê paya bim tiyê bidî rê herî bajarê Muxrîzeman mehela Jêrîn. Qîza Gavane ye yaşê wê 18 sal e. Navê wê Elîf Leylan e. Zanî qîza Gavane ye. Tiyê herî bixwazî bi qewl û resûlê Xwedê bi hedîsa pêxember ji birayê xwe yê mezin re. Tiyê bînî, tiyê bixwazî, bînî, dawet bikî, nîkah bikî, sala wê qediya wê Xwedê tala ewladkî kurîn bidê kê. Emrê Xwedê ewa pê heye. Ew ê ewladkî kurîn bidê kê. Yalnız hûn navî danayînin, ez şevkî dibim mêvanê we, ez navî datîm. Dibê alanê wî te çi kir? Dibê li wê ziyaretiya Xocê Xizir kirin û Xocê Xizir dibê destê xwe li serê wan da û li ber wan hûn dabû. Dibê wana vegeriya. Vegeriya hatin malê, birayê biçûk dibê lêxist çawa pay bû dibê lêxist çû çû mehela cêrîn bajarê Moxrîzaman mehela cêrîn çû mala gavan derî xist dibê gavan derî vekir hoo ku padîşah ye. Wey ser çava re hatî, ser sera re hatî, pir hurmet kir, namûs xariz, ege emr û îhtiyaciyê te, emrê te çi be, em sekinandîne ser. Divê rûnişt got wela ez hatime me seh kiriye ku hebkî qîza we heye na yaşê wê 18 sal e. 18 sal yaşê wê navê wê Elîf Leylan e. Bi qewl û resûlê Xwedê bi hedîsa pêxember selatû weselam. Em hatine zat me îstek dikim ji birayê xwe yê Alan re, birayê xwe yê mezin re ku belkî em bibin Xwedê Teala hema ewladkî kurî bidê mala me derê me neyê girtinê. Ez bi wê wicbedê hatime ji wî merivatiya te hatime ku ez rûnişime. Hay hay dibê ser çava, ser sera, ji wir heta tatî te lingê xwe dananî erdê, te danî ser çavê min, bê gune, bê gune, bê gune. Dawa gune ji ortê dertê. Qîza min nîne qîza te ye. Min da û qediya çû. Dibê li wê ema destê xwe li berîka xwist, xelata xwe li wê danî. Xelatê danî got îzinê dawetê tê kîngê ji min re bidî. Ku ez bûka xwe bim, got hema îzinê dawetê di destê te de ye, yalan ez êvarekî îniyê vê îniyê dibî tu zanî înîkî din tu dibî tu zanî. Dibê gelî biraya eger Alan û birayê xwe ku vê xîzikê zatan li ber zêr kişand bi tu bikevî aqila. Giraniya wê çiqa be ewqa zêr da min bikeve aqilê însan. Dibê xwestin anî bi dehf şahidê alî îman va, li mêşkar va û bi şer'a Nebî Mihemed, bi hedîsa Resûlê Ekrem va, bi mala dibê nîkah kir li birê xwe û zanî. Dibê bû pîrekayî. Bû pîrekayî sala wê qediya eke ne me û nîvê wê qediya. Sala yê qediya dibê Xwedê Teala avayî çêbû û welidî Xwedê Teala ewladkî kurî dayekê. Ewladkî kurî dayekê evî ewladê anê dibê li ser qumatkê ye. Şevkî mala wan tevî mala padîşah ye. Min Seîd ma dibê Xocê Xizir daxilî mala wan bû. Derî vekir nêr terdû bi tenê ne li dîwana xwe. Dibê wana nêrtin ku xocê xwe açix kir, xocê Xizir e, dibê kol kirinekê wî ziyaretî kirin, got rûnê, kerem kir rûnê, dibê rûniştin, dibê ji birayê biçûk re got gware wê quma bikê ji ma bîne, ji alî malê bîne vira. Dibê viya çû qumatkê da serdestê xwe anî, dibê xocê Xizir vê qumatkê serdestî wî ê lalî da serdestê xwe. Ê gelî biraya. Emrê Xwedê pê heviye. Dibê go, Îlahî ya Rebî ez ê duakî bikim ji te, tu Xwedakî pir mezin î. Tu dua min qebûl bikî, ez ê dua bikim. Go, Îlahî ya Rebî tu bidî xatirê wî merivî ku te hê dinyayê Dinyayê çênekiriye. Te navê wî li kêleka navê xwe daniye, La îlahe îllallah Muhammed ya Resûlullah. Tu bidî xatirê wî, te erd û asîman, erş û mehfiz û lehfiv te tev çêkiriye, yanî te însan çêkiriye ji bo denemê, te daye çêkirê ji bo xatirê Hezretî Resûlê Ekrem. Tu bidî xatirê wî dua ez bikim tu duayê min qebûl bikî. Evî merivê hanê royê wî bi meha hîsab kî dîsa bî royê wî bi meha hîsab kî meyê wî jî bi sala hîsab kî. Navê wî jî Mîr Memê Ala. Navê Memê Ala. Dibê ku a ji te ra bibe here wî alî. Dibê çû wî alî evane ziyaretî kirin û Xocê Xizir li ber wan xwe da. Xocê Xizir çû ev sebî royê qediya weka meyekî biqede. Dibê meha wî qediya weka salayî biqede. Heft meyê lawikê qediya weka ku heft salî bû. Xwedê Teala qebûl kir ba xwe. Ku heft salî bû dibê alanê bavî got, Ez xocekî ji kurê xwe re digirim di bajarê Morîzeman de xocekî mezin. Ez ê bigirim xisûsî bira dersa erebî bide kurê min û wî menteyî bike şir'bê bide xwendinê ku fîetekî bigihîje min. Dibê xocekî girt anî ku ez vî kurê xwe teslîmî te dikim din ba te, tu bi xwendina erebî wî bidî xwendinê. Zanî. Heqê te ez ê zêde jî bidim te. Tu şer'ê jî pê biqedînî. Dibê da ber destê xoce dibê zemanê ku dixwend li ber xoce dibê li pêşiya xoce digot xoce aviya vê vê hilûf anê avê helf anê ewa nîne. Yanî ew qasek hewa tayî pir bûye. Zanî. Dibê 12 meha xwend. Weka 12 sal ter dê ilmê 12 sala menteyî bûye. 12 salê 12 meha dixweyne weka 12 sal dixweyne. Dibê di her meyekî bi salkê xwe de çap kiriye. Dibê xwendina erebî zibt kir. Şir'ê jî di pê da xwendinê. Wî birû çû baba vî got alan got got welleh şir'ê deniz e. Şir'ê deniz e. Xwendin deniz e. Naqede. Min kurê te ewa ewa çêkir û de ka tu êdê çawa bikî. Dibê rabû heqê xoce dayikê, fezle jî dayikê wî pir razî kir, dibê xocê wî çû ji kurê xwe re got berxê min got got berxê min ez odekî ji te tenya dikim, temîz dela ademaqlî û ez xulam didim ber destê te, kîtabê te tev di wê der da zanî ya na nist. Tiyê royê pêncwex werî dîwana min li dîwana min da tiyê li mêja sibê bi cemaetî bikî, anî îro bi cemaetî bikî, eva esrê bi cemaetî bikî, eva mixribê bi cemaetî bikî, îşayê bi cemaetî bikî. Nan xaric li mêj û nan. Mer nanê xwe xwe û li mêj ke ew xaric wekî din ê. Roya ku Xwedê xulqiyeta dinyayê kiriye heta qirnê dinyayê, paşiya dinyayê, tê ji me re wehd û nesîhet didî kurê min. Ev ya ji me lazim e, wekî tişkî ji me re ne lazim. Hay hay got bavo ser çawa. Eh. Odekî jê re tenya kir, kîtabî danî wê derê, xulamkî jê re çêkir, xizmetçiyê bîro. O danî dibê li mêja sibê bi cemaetî di mala bavê xwe de kir, a nîvro bi cemaetî kir, esir, werhasil pênc wext bi cemaetî kir û wehz û neslîhet dibê wextê ku Xwedê xulqiyeta dinyayê kiriye Rebbê alemê heta ku roja here qiyametê dibê ji wan re îzah kir û got bi zekawat kî wisa dibê însan canî wî hev nedigirt. Pirê ku bi zekawat kî digot memê. Eh. Dibê bi wî hawayî dewam kir. Pir û hindik çê dewam kir. Ê êvarî jî çend oda xwe radizê. Yanî wextê razana çend oda xwe tevî nûweşî hene ber derî xulamî hene radizê xizmetkarî hene. Dibê serê xwe danî ser bi elîfa xwe xulam li devê derî ye derê xwe girt serê xwe danî ser bi elîfa xwe diya taxa xwe da serê xwe danî û raza. Memê raza dibê bi fermana Rebbê alemê emrê Xwedê pêhev ye mîrê cinê rehmanî, mîrê cina. Dibê çiqa cinê rehmanî hebûne di dinya de wan top bike. Dibê werin dîwana min ez sorikî ji we pirs bikim. Evî mîrê cina, cina tev kom kir anî dîwana xwe. Ji cina re got gelî cina got ha. Got ecêba min we top kiriye vira Ji wî çê ê got mîrê me nizanin. Te me gazî me kiriye em nizanin. Got ez ê sorikî ji we pirs bikim ka hûn cewab didin na din. Dibê yek tê de parî zana bû mesela ji wan daha fezlatir bû zanabûnayî got kerem ke bibêje mîrê me got ecêba vê soriyê ez ji we pirs bikim di dinyayê de ji mêra kî rind e ji pîreka kî rind e. Ka hûn pê derdixin pê dernaxin. Ev ya got mîrê min got, got heval bila ciyê xwe bisin ez ê cewaba te bidim. Got kerem ke. Got eger ku tu li mêra digerî Mîr Memê Alanê ji rindiya xwe, Mîr Memê Alan ji bajarê me Orzeman. Di ser wî ra di ser wî ra ew tune. Tu ji pîreka Qîz ya pîrek mîsele tu xweşikbûn û bedewbûna wan dibînî. Zîna zêda Zîna Zêda, Cizîra Bota, qîza Mîr Şeref xwişka Mîr Zeydîn li Cizîrê. Ev rind in. Dibê Mîr Cera gola te pê derxist. Got ne liyaqe ku serê wan ere ser be'lîkî. Got wela Mîrê min liyaqe hema dûrê ev in, pir dûr e, aqil ew ku nabe. Ê got ana ez îznê we bidim, îzin bidim we û hûn herin wan wan bigihîn hev çawa ye? Got wela mîrê min tu îzin bidî em bikarin. Got hema ez îzin bidim hûn ê çav bikin. Got hema em ê textê Memê ji bajarê Moxrîzeman hinin di eynî şevê de ew ji raze ew ji raze em ê wan bidin kêleka textê zînê û wan bikin cot û em ê bên dîwana te. Got na nebû. Got çima? Got zînê Qur'an xweyne. Ji malka mezin e. Ji mala Mîra ye. Mîrê Cizîrê. Ah, eger û textê Zînê bibin kêleka wî textê Memê bibin kêleka textê Zîna qîza Mîr Şeref. Eger Zînê bi xwe şiyar be ku text kêleka ew ê ye, ew ê bi Qeretacdînê bire pismamê xwe û bi Mîr Zeydînê birê xwe bi Çerko. Ew bike ku perçê mezin goyê Memê ber hewşê. Selametî namîne. Ya lanis. Ez îzin didim ji we re û textê Zînê ji Cizîrê rakin bîr bajarê Mewlîdamar deynim ber textê Memê bikin cot werin ba min. Mîr ji wan re dibêje. Derin. Ê evana çilqewraşê Zînê ne. Cizîrê tebî Zînê piştberde ye. Çilqewraşê ne. Hema mala ew jî Quran xwey ne. Dibê Zînê jî razaye dibê vana çinema textê Zînê tevî ya taxayê text digirin û di eynî dama weka çavê xwe jî vekî dibê li bajarê Moxrîzeman kêleka textê Memê a awa dikin cot û oca têne. Diçin dîwana mîr. Mîr dibê gelî cina we çawa kir dibê ola me çawa kir. Me textê wan da ber hev û bi Xwedê me hatine. Dibê we wan şiyar nekir dibê na wele. Dibê herin Zînê şiyar nekin Memê şiyar kin. Û were ji wan vegerin. Ev. Ê de cin in de cina nabînin. Dibê cin çû yastiqa ber serê Memê ku a ewa çîşkî hej lê xist dibê Memê ji xew bilind bû. Dibê gava ku bilind bû bala xwe da Subhanallah! Textekî û hebkî qîz di vî textî de razdaye kitanekî serçavê wê ye Îlahî ya Rabbî! Dîtin û gotin nabe yeka salex bidin. Bi çi şekilî ye? Bedewbûnayê, husbûnayê, şîrînbûnayê nayê gotin. Got Îlahî ya Rabbî tu bi qedrê mezinayê navê xwe kê zêbarê razam ev wela mala min ev ya. Text tune bû ev çi bû ev çi qayde ye ev got qey belkî ez razayî me. Divê çav navê xwe mirt da, çavê xwe kir got heyra wela ev ya mala min e. Ev vana kîtab mîtabê min in tev tê de ne. O derî girtî, xulam li ber derî nobeçî ev text ku da. Me bi îdadê Rebbê alemê gava Xwedê bike dike. Zanî? Got ka cazbeya rakim ver çi kes e? Dibê gava me mê destê xwe awa li yastixa ber serê çîçkê wan ejan û weka kîroçka ku ji yataxê bilind bibe û gav bavêje. Dibê weka hema hema nîzika metrekî bilind bû li orta yataxê ket. Dibê bala Xwedayê ku xortekî, textê xortekî li kêleka textê we ye, xort di text da sekinandiye, çav û birîkî reş lê ye, Îlahî ra Rebbî, şîrîniya vî xortî nayê gotin. Dibê zînê sinir wê hilanî, dibê qermûçek li orta biriyê wê ketin, Gelî bira, dibê ji nava serê xwe hinkî qariya. Got, Kurro tu çi kesî te textê wan ya kêleka textê min. Tu bawer nakî ez Gazî Mîr Zeydîn û Qere Tacînê pismamê xwe bikim, bikim perçê mezin goyê te be. Te textê wan ya kêleka textê min? Dibê Memê ji vê sewta wî dibê Memê û heman awa di cî de hinkî sekinî. E. Memê sekinî, dibê Memê li serê got, Wa dilê xwe ra got, wa ez Memê bim. Pîrekî û min ji xeberdan xist. Got hirme mala bi hîsabê min mala min e ne mala te ye. Tanîbe te textê wan yê kêleka textê min dibê ji wî zînê zêde kirin ji hev. Dibê Memê got wellahî bi usûlkî bi nermî nîbe bi usûlkî xweş nîbe ez bê nadim sekinandinê. Ê ser te zînê. Got hirme got ha got hirme Tu dibê ez filanî binê bêvan im belkî ez jî hinkî bilind bim. Zanî? Memê jê re got. Got tu nayê em qerebalixê ji ortalixê derxin, pevçûnê derxin. Tu nayê ez û te ku tu îslam bî were em ê bi şer'a Nebî Mihemed hedîsa Resûlê Ekrem bikin ji xwe. Em hedîsê bikin ji xwe re. Dibê zînê ku behsa şer'a Nebî Mihemed hedîsê bû tebî Quran xweyne. A Dibê zînê got wella kesê ku bi şer'a Nebî Mihemed bi hedîsê neke, hedîs pêşiya ku jê kiriye xwe jê natiye şer'a. Tu zanî ev ji xwe re şer'a Nebî Mihemed. Hay hay. Got hurme binê. Em ê ana şûrê qetilê û Quranî Kerîm em ê deynin navbera textê xwe û te em ê deynin wê derê. Em ziyad dikin. A Şertê me ev. Em datînin. Tê gazîkî ku mala te be lêva min bi a jêrî bi a jorî nabe. Ez xeber nadim. Destê te li ser e. Tu çewa bikî min tê bikî. Yanî a bi celatê, bi beratê, bi efyê çewa bikî tu yî. Yelen tu sê cara gazîkî mala te derneyê kes cewab nede ez gazîkim derêm tu gere dengê xwe nekî. Em ji xwe re bi Şiranê Mihemed ku binê ava Quran nava min û te de û şûrê qetilê jî sekinandî. Got haya haya ser çav. Ê got pir parî sinirê te hewe tu gazî ke. Got tu gazî ke dibê Zînê gazî kir Eyşê, Fatê, Horê, Zeynê nizam çikê carekî gazî kir his tune. Cara dudiya gazî kir his tune. Cara siya gazî kir kesê cewab neda. Divê wan vegeriya li Memê nêt got, Wellahî min sê car gazî kir kesê cewab neda, ya meriv tu gazî kê çi? Got, Emrê te ye yanê binê qilqilandin binê Quran me kiriye nava xwe got temam. Dibê Memê Alan gazî kir got gelî xulama Elî û Mihemed ku dê li devê derî got libê Xoce Efendî mîrê min kerem ke em şiyar in. Sê cara gazî ke her sê cara cewab da. Got denga te? Got belê. Got tu bizanî mala min a. Te textê wan yekê lika textê xwe min naniye? Aa. Dibê gava Memê a ewal Zînê nêrt, herdî ewal hev nêrt. Dibê gava Memê a ewal nezer kir hinkî li Zînê, dibê bi dehê dile dilê Memê Zînê girt. Emrê Xwedê pê hebiye. Aha. Dibê Zînê ku nezer kir li Memê, bi sed dilî dilê Zînê Memê girt. Dibê Zînê hinkî li wê derê ne'letullah eleyh şeytan parîkî xalibiyê kir ji Zînê re. Dibê Memê got, Ne'let li wî şeytanê xwe bîne. Me li vê dinyê de agirda neşewtîne. Ez ana jî karim şîm xocê xwe bînim zehf çare te nîkah kim. Yeleniz. Hemsarê bavê min hene ew ê bibêjin qîza kê bû, çi kes bû anî ma bi çevê kurê xwe mehr kir û qet kesê nedît çi kes bû çi bû. Yalan bira mîne serê çi ne. Zanî ciyê xwe biçe. Dibê pirrî ku wisa huba wan hev girt, dilê heqîqî hev girtin, dibê anîn gustîrkê xwe bi hev de gir kirin. Memê gustîrka xwe daye Zînê kire tiliya xwe. Zînê derxist, Memê kir, a Zînê kir tiliya xwe. Ê navê Zînê serqaşa wê ye. Zîna Zêda, Cizîra Bota, qîza Mîr Şeref, xwişka Mîr Zeydîn li Cizîrê. Yazî serê nivîsandiye bi erebî. Ewa Memê jî ku Zînê kir tiliya xwe, ew jî serê nivîsandiye dibê Mîr Memê Alan ji bajarê Moxrîzaman. Û bi hev de giş kirin. Dibê Memê xwe ser yataxa xwe dirêj kir, Zînê jî xwe ser a xwe dirêj kir. Dibê Zînê destê xwe dirêj kir ser textê xwe da, da binê serê Memê, Memê jî ji wê re dirêj kir da binê serê Zînê û dibê Xwedê Teala ferman kir xewê kire çavê wan û her du bi xew re çûn. E. Mîrê Cinal ji Cina re got gelî Cina, Cihana min ê çawa ye? Dibê cin çûn lê nêrtin lo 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 lo. Vegerî hatin dîwanê got wela mîrê min hal û meselekê hewa ye. Maşallah maşallah Quranî Kerîm şûrê qeflê dayîne nava xwe. Gusîrkê xwe bev de giş kirin, tiştî xweş û Quranî Kerîm û şûrê qeflê nava wan de û bi Quran destê xwe di bin serê hev de derbas kirine herekî ciha taxa xwe de û wela wer razan. Got rabin rabin. Got rabin herin textê Zînê hilnin bavê Cizîra Botan. Bavê Cizîrê. Dibê evan cina got mîrê min, Xwedê jê razî, Xwedê îmanê bide te. Ez êvara Xwedê hetana me bi zorê wan gande hev, te ji me re got me wan gande hev. Herekî bi dehê dila, bi sed dilî dilê wan ket hev, bi şîrkê xwe hev de giş kirin. Ev textê Zînê hilnin bavê Cizîra Botan. Xwedê îmanê bide te. Ev ya ne qayde, ev ya ne îş e. Zînê ew ê îşa ku ne ne bêlo me be yanê ew ê îşa ne şev ne ro wa hesret be bikesînin kudayê bigihîjin hemû dinê û nabe. Dibê mîrê cina jina ra go go gelî cina go a go xwedê zane qewlkî şir'ê dibê eger di eynî şevê de Memê Zînê nîkah bike ew ê miradê xwe biçe serê. Got qewlkî şir'ê jî dibê welleh Xwedê nekiribû nabe. Nabe. A herin textê Zînê hilin bavê Cizîra Botan. Dibê vana çi nerm ama. Destê wan di binê de cin in, cin in. Textê Zînê li tînin dîsa li oda Zînê li Cizîra Botan da tînin. E. Em Zînê li wir bêlin, di xewê de ye. Memê jî li vir di xewê de ye. Şebeq lê dixe malê malê gund azan dide evê bazarê Moxrî Zeman. Xulam baz didine, xulam çiyar in. Dinêrin Memê bi xwe şiyan nebû. Derî xizin texta gazî kinê mîrê bira be li mêja sibê li te çû. Dibê rabû malkêt xerab ya wanê tawanê text dine. Waa! Kuro go mî şev gazî we kir gazî we nekir. Go welle te gazî me kir go min ji we re got çi? Dibê te gazî me kir. Xulama go. Go mîrê min te gazî me kiriye Xoce Efendî te gotiye rabin û xewa we tê ji xwe razên ez dewrê xwe dixweyînim. Dewrê xwe. Ez dewrê xwe dixweyînim eger ku xewa min bê ez ê gazî vekim we rakim ez ê razêm ji xwe. O bi Xwedê te gazî me nekiriye we şeva kiriye xist. Ha, subhanallah. Vê got qey xewn bûye min diye. Hay wana jî dibêjin wana te gazî me kir. Dîsa belkî xewn be min diye. Yanî zêra ew çêbû. Tav çêbû. Dibê Memê derket derva misînî danî, bir û çû destmêjê zemanê ku destmêj girt, tiliya xwe gustîrkê ba da ku binê gustîrkê şil bibe. De ne ziwa bibîne betal e. Here nemîne ziwa. Dibê çima qaşa gustîrkê neket qaşî çavî? Memê lê nê tebî erebî serê nivîsandiye. Lê nê ku vê qaşê vê gustîrkê vê qaşa gustîrkê dibê Zîna Zêda Cizîra Bota qîza Mîr Şeref xwişka Mîr Zengîn li Cizîrê. Hema ew gav sond dixwe. Dibê ev ya mîadê Xwedê pê hebiye qeder û mîad hebiye pê ev ya bi emrê Rebbê alemê biye vî tiştê anê hatiye çêkirin. Gelî biraya. Zînê Memê destmêj digire û tê ewro naçe cemaeta bavê xwe. Serê sibê. Miraqe sîfetê Zînê ku hatiye qarşî çavî weka ku eyalkî însankî te televîzyonê de eyal carna dibê ya we eyal dike dibîne. Dibê wisa qarşî çavê wê ye dibê ku li mêja ma du rik'et li mêj kir û hat ket nav yataxa xwe Ewa pala xwe da yastiqa xwe û lhîpê kişand birê xwe û zînê weka kulqaşî çavê bê vade îla ya Rabbî. Em memê li wê bire herin zînê. Zînê li Cizîrê qewraş gazî dikinê xanim xanim rabe Xwedê ji te razî be nî li mêj çû li te. Dibê bilind bû go gelî qewraşa go ha go kurbûno bi bavê xwe da min îşa ve xwe gazî ve dikir çiwan tengê xwe nedikir. Go wela xanim yeka bîna te Pir rokî bîna îşev me li te nediye. Em 40 qewraşên te ne, her hebekî bîna dîkê ero ero ne, mezin in, qirrase ne. Zanî, me nobê heta sibê nizan me çawa kiriye me û dinê. Te êvarê çawa serî daniye weka kevirkî tu bavê binê zîndanê. Çi deng ji keviratiya ser te jî hat. Me gazî te nega ez bêje sibê li te dikim. Subhanallah. Dibê Zînê jî çû derva destmêj girt wextê gustîrkê bada e. Qeşa gustîrkê ket qarşî çavê de erebî ye dibê lê lê got Mîr Memê Alan ji bajarê Mawrî Zeman. Dibê Zînê jî vê sond xwir got wellehî ne viya Memê Xwedê bûye. Ha! Sîfetê Memê li qarşî çavê ye. Zînê ji qewraşa re got gelî qewraşa. Got ha! Got rabin xwe top kin vî 40 qewraşî min bikin nava xwe. Xweşik, temîz, delal ku Mîr Zeydînê birê min min nebîne. Zanî. Û em berê xwe li ser kaniya Cizîrê me li ser kaniyê heta ser kaniyê hepî îşê me. Yalaniz hûn min bikin nava xwe ku birê min min nebîne ha. Dibê van qewraşa gelî biraya rabûn wê Zînê kir nava xwe de kil hebin. Û Zînê hêlanî birçûn ser kaniyê qeflê qîza li ser kaniyê bolix e, tije ye. Ê wê wextê qîzkî li wê heye, qîza Beko Fesad, navê wê jî Zînê ye keko. Ew jî di cemaeta wan qîza de bûye serkaniyê. Ew jî hatiye avê no. Dibê gava vî miletî çav bi Zînê kêr îla ya Rebî weka bûkî ku ji beledekî pir xerîb bê, pir xweşik be, dibê hema ziyaretiya Zînê kirin û Zînê kirin nava xwe û li ser kaniyê, li pozê kaniyê dibê li wê rûnişt. Zînê got rûnişt. Got gelê qîza got ha. Got bala xwe ne ez qîza Mîr Şeref im. Ez xwişka Mîr Zeydîn im. Zanî. Yalan ez ê ricakî, hîvîkî ji we bikim û rica min û hîviya min qebûl bikin. Got kerem ke, tu dibê çi? Tu bibê çi weka te be. Qîjê qîja golo. Got binê ji ji 12 saliya heta 15 saliya heta 25 saliya qîj di nava me de hene dibizan. Ê ku derdê dila dîbe ji xwe diye. Ê ku nedîbe ew ê bibîne. Ew ê bibîne. Zanî. Yalan ez rica dikim ez ê kilîmkî bêjim hûn ji birayê min pê nehise. Eger Mîrzeydînê birê min pê bihise çû serê min. Ez rica dikim. Got kerem kir. Na. Got di nava me û te Xwedê de. Got xwestiyê min ê ku dilê min tê de ye, şêxzadekî bi vî şeklî ye. Yanê pir bedew e, pir xweşik e. Çav û birîkî li reş lê ye tiyê bibêjî te bi qelemê bi hubrê qelem kiriye. Ev ya çû yek. Şêrînbûna wî li kesê li însana tune. Yalaniz rengê wî hinkî bi zerayî we ye. Şêxzadekî pir mezin e. Eger ji ana heta 25 sal şûnda. Kê ji we dî, eger şayet kê ji we dî hûn mala Qeretacdînê pismamê min nîşan didin. Hûn mala Qeretacdîn nîşan dinê, bira here mala Qeretacdîn zanî. A here wê derê. Ê vana got ser çava û ser sera bi soz, Zîna qîza Beko jî nava wan da ye ha. De îca Beko ne Beko ye, em ê ana ez ê pê kevim gava ku min got hûn ê mêze kin lê bi çi şeklî ye. Beko Ebayê ne wer Beko Eba. Beko Ebayê. A Beko ewilî ca dê Beko Fasa. Beko Eba. A Beko Eba. Zanî. Îca gelî biraya dibê rabûn li wê xatira cem ziyaretiya hev kirin. Zînê û Qewraşa hatin mana jî her keskî çû malê xwe. Dibê Zînê hat sekinî. Em Zînê Olzuhun gibî ji Cizîrê dêlin em ji Zînê tek mijû nabin halê hazir. Em îca vegerin werin ser Memê Alan. Dibê Memê Alan ne şev ne ro ne roye lê. Gelî biraya di oda bavê xwe de herçî bi cimaetî li mêj nekirinê. Ne çêkir. Dibê nanê wî nuqsan bû. Min nuqsaniya ku naxwe, pirî ku miraq dike, dibê çiqa çû heliya. Helandina ku ew ê e'ey axê tehm ke. E. Dibê tiya çû ber serî gola birxê min, çi ewalê te ye, ez qurbana te me, derdê te, derdê xwe bêje. Bavê te zengîn e, padîşah ye, apê te dîsa wisa û ji malka mezin in. Gilî tu ji destê min çû ji bûna Xwedê ye. Dibê bav çû ber serî kir nekir eyb e eyb ku eva derd û kulê xwe ji wan re bibêje nego. Çawa ye? Zanî. Dibê alanê bavî wî şiyan xoceyê ku li ber destî bi erebî xwendibû. Şiyan wî xoceyê anî gelî bira. Xoca anî got here kurê min ji destê min çû ca binê derdî wî çi ye û hema dihele reh lê nema ca here balê belkî bibêje ji te re we çend sala bi hev re te melayê wî ew feqîyê berdestê te ye. Dibê mela çû çû balê dibê wextê ku derî xist derî vekir gelî bira Memê Alan nav ciya da bû yanê wisa pal daye ew ê bîye weka ta werda goşt lê nemaye. Li nava xocî wî kete nava derî got eselamu ev ya bilind bû got eselamu eleykem ya Memê Alan. Got wey eleyna eleykim selam û rehmetullahî berekatuhu Xoca efendî tu hatî tu bi serçavê min re hatî. Te nigê xwe dananî erdê te danî ser her du romiya çavê min. Min jî dixwest ku ez te bibînim hema min nikaribû xwe ganda te. Pê girt, kerem kir, çû, ziyaretiya wî kir, ziyaretiya ev kir wî anî ser yataxê danî. Ê xulama qehwe anî, qehwa xwe xwarin, mijûl bûn, derdê te, halê te, çi hewalê te, dibê gustîrkê derxist nîşandayî. Memê gustîrkê nîşanî xocê ku li ber destê xwe dibû nîşan dayekê. Belê. Got Xoce Efendî got ha, got bi Qur'ana ku min daye ser çokê xwe û rihenê xwe xwendiye. Eger filan me, eger filan şev, saet filanê şevê bû, a bi emrê Rebbê alemê Textê xwe yê vê qîzik vê gustîrkê hatiye zikê oda min du xulamê min jî nobeçî bûne li ber daye ber textê min. Ez bi xwe şiyar bûm ê şiyar kiriye me gustîrka verde giştî. Herekî ji me bi sed dilî deh dila dilê me ketiye. Me Quranî Kerîm şûrê qetlê dana. Min eynî şevî re çiyana tevaniya min karibû nîkah kira. Dizanî? Min gotiye bila mîne serê sibê. O serê sibê rabû me. Me Fîr'anekî Mihemed xwe re kir. Ez serê sibê re me textê jînê em razane textê jînê li kêleka textê min tune. Ez lavekî a ji bo wî vêya ye. Eger jînê were rehet im. Ola ku jînê neyê ez ê bin ax bim. Dibê mala ji guşîkê nê tevî erebî ye li serê nivîsandiye. Dibê Zîna Zêda Cizîra Bota Qîza Mîr Şeref xwişka Mîr Zengîn li Cizîrê. Dest mala Mîra bûye. Mîra, Mîrê Cizîrê ê pêşîn a. Belê. Eh. Vê gava ku wisa got, dibê ema gustîrkê hilanî û çû baba wî. Baba wê Memê. Got, Hal mesela kurê te ev e. Got, ez sorikî ji te pirs dikim, got bibêje. Alan jê re got, ji xoce re got. Got kerem ke. Got gelo Cizîr li ku ye, ku da ye? Got wallah nizanim Cizîr ku da ye. Ê got piştî ku tu nizanî û ez nizanim, milet nizane, ez ê ji ku de herim Cizîrê, ji ku de herim Cizîrê ji re bînim. Yala ez ê şekilkî bêjim bi qafayê te de ka diçe naçe. Li gora gureş a xwe. Memê Alan wî Alan ji xocê wî re dibêje. Lê kerem ke bêje. Dibê ez ê delal bidime gazîkirinê di bajarê Mewrîzeman de seheka pir fire. Seheka pir fire. Bira hazirlemîş bikin. Yek, Ez ê delal bidim gazîkirinê di bajarê Mewrîzeman de ji 15 saliya heta 25 saliya. Qî çi qane, bira tev bixem li vê sehayê tu bi milê kurê min gem keve nava wan. Heta çar heba jî bi şir'a Nebî Mihemed ez ê wan li ber zêr bikişînim, di şevkî de jî bikim bûkjer. Ev ya bi min dibe. Ya na nizanim çi jî li ku ye, ez nizanim çi jî li ku ye, ya li ku ye. Wellahî me te jî xweş. Ew vedigere tê ba Memê. Dibê Memê, dibê a dibê wela bavê te jî bi tiştî gotiye, tiştî xweş gotiye. Cizîre nizanim li ku ye. Zanî. Dibê wela ez gotina te û bavê xwe tev naşkênim. Yalan ez. Bira wekayî be jî. Bira. Bira wekayî be. Dibê baş e. Ê dibê alan gava ku emir da seheka fire mîsele îro Newroz çêdibeno mîsele li memleketê Diyarbekir ku Newroz çêdibe te seheka fire ye. Belê. Bila top be jer derî tê. Dibê vana qîzê 15 salî heta 25 salî ya xemilandin, xweşik kirin, cilê lew bi lew li wan kirin û wan birê sehê tev top kirin. Ew dibê gelo hema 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 memê vê qîza me qebûl bike ji bo. Her kes kî dixwaze a bike zanî. Dibê xocê memê jî bi destê memê girt û bi diyarê sehê ket. Ê qardaşim tu li wan dinê lew bi lew cilê lew bi lew li wan e. Weke ava çîçekê ku çêkirî te diya tu xweş î. Lê memê min û te çi kir? Dibê memê û xocê wî ji quzê ra ket nêkê di gunê ra derketin wey we'd be ne sexa ne sola li qîzan nenêrt. Ji roava da ji rohila da çû di roava da derket. Dîsa ne sexa nê ne sola nêrt. Dibê ji nava qîza derket ra va Farîbe kişiyan. Got çawa ye birê min? Wî got çawa ye memê? Got Seyda, got çikî sa bêjim? Got ê. Got Seyda, Zîna Zêda Cizîra Bota qîza Mîr Şeref xwişka Mîr Zeydîn xaric wekî dinê di dinyayê de çiqa pîrek qîzene li ser doşeka Xwedê û Resûlê Xwedê dê xwe yê min in. Hema tu wisa zanibî. Hema min qelbê bavê xwe nehîşt, ê te nehîşt. Kerem kir. E. Dibê wî anî ji bavî re got ku wele hal û meseleyê ev e, mesele ev e. Yan ez got tiştî te pirs kim. Ji xocê xwe re got, Memê got, got tu karibî îzin ji bavê min bixwaze bira îznê min bide ez herim Cizîrê. Ez ê herim ya ez ê serê xwe li serê deynim ya jî ez ê bigihîjim mexseda xwe. Dibê jê re got ku heyra ez îznê nadim. Kesinlikle. Bajarê xerîb e. Ez nizanim Cizîr li ku ye. Herim keve mileket ki awakî bê serê kurê min here were ev kurê min e. A zanî. Çavê me zorê li Xwedê ye li jêrî jî bisebî ye. Ew jî here ka li çawa çi. Ez îzin nadim. Divê xoce jî kir nekir îzin neda. Divê wan û Memê li ber hev da Memê bû êdî hema hema çû hedê mirinê. Vana nêrtey bimire. Diya yî çû ricayê wî kir ji zilamê xwe. Diya me mir. Were îznî bide bira here. Te hata nata day day la la ev qad miraqa jê re çû bin ax bû. Got here tidarekî bike bira here. Ez îznî didim. Dibê diyayê rabû hat tidarek midarekî kir zewadê wî kir adem aqilî hespekî jê re derxistin heqîbekî tije duayî heqîbê tije zêr kirin Memê siwar bû dibê bavê Memê 100 siwar bi Memê re şiyand. Ji siwara re got, got çi? Got hûn ê ji bira heta Seyran Tepe mîsal kin. Heta gaza Seyran Tepe hûn ê pê re herin 10 siwar her carê li pêşgehê bakeve bûya we ew xwe jî herin 10 siwar li bakeve. Bê were terka wetanê dê û bavê xwe mede, dê û bavê te zanî. Bavê te, axireta te, wisa meke, beledê xerîb e, wisa meke, meçe. Dibê hema ji devê derî derkete qederkî çûn. Allah ji wan re got hûn ê wisa bêjin. Û dibê vana kişiyan Memê got got ku da tên? Got wela em bi te re tên heta em ê qederkî werin. Got ne ez bi lingê we diçim û ne bi lingê we li ba dikim. Qet got yek hebkî we ji min re nayê. Kir nekir got Allah kî yek hebkî we ji min re nayê. Na li bi te nayê. Dibê du sal ba. Û dibê berê pişta xwe da felekê berê xwe da oxirê lingo bi qurbana sey Bismillahirrahmanirrahim ya Allahu ya Fetahu ya Rezzaq. Her rew tu naçî. Ê gelî biraya ez çi bibêjim dibê Memê Alan pir û hindik çi çi ye ketiye ciyê wisa asê bibe îşê meha bi rê da çi ye. Vê merivê xerîb jî meselekê kor e. Dibê ketiye ciyê de berê wisa asê wisa cî tişt hatiye serî wî yanî heyata xwe bi zorî xwe termîş kiriye. Ew beledê xerîb ew ciyê bêkeysê zehmet. Dibê pir û hindik çi çû bala xwe dayekê Memê ha dinêre siwarekî ji wê de hat mala bavê siwar. Siwarkî wisa ye merivkî tox e, simêlê wî badayîne ewa kiriye xelek. Zanî. Li hespê siwar e dost nehl lê dixe û ji wê de tê. Dibê hespê dûvê qelatiye ser pişta wî û ez te re bêjim serê xwe jî kutaye singê vî siwarî. Ev siwar tê ez nizanim çawa ye. Ê Memê aciz bûye pirî. Ji rihê xwe êdî aciz bûye. Dibê evî siwarê ku were ji xwe re dibê ev siwarê ku were silav neke li min ew bi silametî çendan derbas nabe. Wellahî ez û wê me li vira hanê ez û wî ji bila bê bela çav venager. Dibê siwar hate texma wî û got çi bû di me re derbas bû. Dibê derbas bû silav nekir. Dibê Memê gazî kir lo lo siwaro. Dibê siwar dezgîna hespê xwe girt girt ha ha çavçîçê dafmane. Got tu dibê çi? Got lo lo te çima silav nekir? Got çi zanim silav çi ye? Ew xwe ketiye beledekî ew ha wextê ku tibarî bûne. Ez çi zanim silav çi ye? Tu behsa silavê ji min dikî. Dibê Memê can nerm raberê. Nerm raberê. Got siwar, got siwar tê re miraq e. Got siwar, got ha, got siwar. Tu bidî xatirê Xwedê. Ez ê tişkî ji te pirs kim, sorîkî ji te pirs kim ka cewab dî nadî. Got kerem ke. Got gelo Cizîra Bota pir ma hindik ma bajarê Cizîra Bota. Siwar jê re got tew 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 li min û li serê min got siwarê vî kurkurîkî bî heta emrê te hebe tu bajarê Cizîra Bota bi çavê xwe nabînî. Dibê Memê Alan xwe kişande berê. Got te got çi? Got min awa got te ra. Dibê lingê rastê zengiyê derxist xwe da ser lingê çepê. Got Bismillahirrahmanirrahim hekî avê têkê got ciring ser pişta hespê. Dibê ku li virî nexist serî a a awa li hev çû hat. Awa li hev çû hat. Û serî wî xwar bû dibê serî gîse qarpûsa zînê hespê wî. Got binê ez yek hebka dî li texm çiraxê tam dikim. Meqsedê xelqê ber xelqê de meylin. Eger Cizîra Bota 100 sal jî dûr biya, te ji min re bigot ava lê zemnê avana her du heqîbê perê heqîbê min zêr min çenkî zêr bida te. Meqsedê xelqê carkanên bêhna ne. Di her re yekî xwe vê duye vol. Dibê ew siwar çû deênê çû Çînê kuda çû Xwedê bizanbe. Çû hey çû. Dibê Memê dewam kir miraqesê ra. Dibê bala xwe dayê ke peyakî vîna te navê te bi xêr? Ahmed. Ha, Ahmed. Kekê Ahmed yekî vîna te rastî hat. Rastî hat. Dibê Memê çû texmayê got Eselamu eleykim. Got wey eleyna eleykim selam û rehmetullahî berekatû ya Şêxzade, ya Mirbê Xerîb, ya Şêrîn Meriv. Ji kuda tê kuda diçî ser xêrê be Xwedê bîye serke. Wey got Xwedê û pêxember ji te razî be Memê îca jê re got. Xwedê û pêxember ji te razî be. Got gelo bira we sorikî sefir dikim. Got kerem ke didiya. Got gelo bajarê Cizîra Bota pir ma hindik baş bûna Xwedê ye. Got avê tepa pêşiya te heye vî qotê pêşiya te? Got belê. Got a tu bi pozê wê derkevî Xwedê zane Cizîr cêberî wê li qarşî te heye ava mezin tê dibe derbas dibe. Di ber re derbas dibe. Diçe beriyê. Ava mezin ha. Ava mezin. Zanî. Wey got mala te ava be bileta te ser çav. Got dest mirda were. Memê jê ra got. Kekê Ahmed berpêş çû. Ev camêr berpêş çû. No Ahmed berpêş çû navê Ahmed he. Berpêş çû. Dibê destê xwe li heqîbê xist heta çû destî zêr. Got kerem ke were ez mizgîna te bim te. Dibê got awa lê nêt got wellahî ya meriv Şêxzade. Tu belkî pir şêrîn î û viya beledkî xerîb e, belkî tu bi meha jî bi rêza meha bêyî. Lê me tu bi ûcba Cizîrê hatî, tu ne merivê van derayî. Zanî, tu merivkî pir şêrîn î. Te wî zêrê da min, min qebûl kir, yanan ez belkî tu mayî zêrê te bi qedê ji te re lazim bike, min hube kir ji te re dîsa îşê xwe pê biqedîne. Got were, were, were van her du heqîbê, vê heqîbê saf zêr e. Ez bi wî kim ku xulqiyeta me kiriye zê bidim te. Dibê wela Ahmed cêr ser û kire paşla xwe, xataca xwe kir û Ahmed rêya xwe çû. Zanî ev ya jî bi pozê milê ke nêr ku cizî li qarşî wî ye. Ama jorna ner xwe berda xwarê, nêr şayirkî li qarşî wî ye. Dibê çû li ava Cizîrê xist, li ava mezin xist derbas bû. Zanî li ava mezin xist derbas bû. Derbasî wî ya li avê bû ku çi bû ji hespê xwe peya bû. Dibê li wê de li hespê xwe peya bû, li wê de ji xwe re destmêj kir, du rik'et sinetî kir. Zanî li hespê xwe siwar bû û kişiya Cizîr seriya ye, kişiya here Cizîrê. Dibê gelî bira kaniya Cizîrê jî çima li binya Cizîrê nîne, li binya qezayê ye, Cizîrê da ye. Dibê çima qîza Beko Zîna qîza Beko êk me got fesad e. Zîna qîza Beko li ser kaniyê bi tenê ye, cawaz şo. Eger cawê şîn e, cawê spî ne, diço li wê dere, berê hema awa dikeve qîble nêre, Subhanallah! Şêxzadekî li heskî siwar e, ev xwe şêrîn e, ew xwe şêrîn e, şêrîniyayê nayê gotin. Di bêl qafê ke ku welat filan tarîxî de Zîna qîza Mîr Şeref ji min re got, got Şêxzadekî ewa xwestiyê min e. Dilê min tê de ye. Ew ê ew be. Hawê ku salix da ew e. Dibê hema vê bêbava hanê. Evê bêbavê. Dibê hema gelî biraya. A vira kanî ye. Em bibê vira kanî ye. Zanî. Dibê cawa a ji vira rê ji rastê kanî ye. Dibê cawa ama a ji vê keysê heta vira a awa cuka avê îşbelo. Girt. Got wela ku ji mala ev meriv pêl cawa ke derbas be were ser kaniyê ez tê ra rast nabêjim. Yalan ji ku li vî alî li ba keve ya li vî alî cawa li ba ke pêl neke ew were dê me ji malka mezin e ji malka xaneda ye ez ê tiştêk bi zînê ji min re gotiye ez ê jê re bêjim. Dibê Memê Alan hate ber cawa ku wey Xwedê û pêxember ji we razî be we rehm kir di rêya. Ewa li ba ket zivirî hat ser kaniyê dibê ava kaniyê zelal bû. Hespê xwe şand avê ava cemidî. Ê vê zîna qîza Beko gava kulbî merivî nêt ê bira. Hema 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 wî lê dikeve ku bikeve xwarê. Ji bedewbûnayê. Dibê Memê serê vegeriya go qîzê goha go evra Cizîre Ku derek wela Cizîra bo te. Go ez sorikî sefir dikim. Go kerem ke. Go mala mêvan û gêdana ku dihewînî mala kê ye? Ê dene ev îca jê re rast bêje. Îca Zîra qîza Beko. Şaxkî kilam davêjekê. Davê Memê. Dibê Jîna qîza Beko li ser kaniyê ev ê îca şaxkî kilam bavê Memê. Memê ser pişta hespê siwar e. Zîna qîza Beko diko herê lolo lomê vaya wa enol Li ser sera li ser herdu çava Heno çil mala mêvan û gêdana digerî here mala Mîr Zeydîn Wahêl mihela nabîne Wele çil mala mexsed û mirada digerî here mala Qere Tajdîn Wahêl mihela jorî wîne. Tu li mala fesad û şeytana digerî were mala bavê min be koyê ewênî. Mala bavê min baş mehela te vejêrî ne. Dibê Zînê jê re rast got. Got wey Xwedê û pêxember ji te razî be te got ji min re. Dibê destê xwe min a awa li berîka xwe hebkî zêr derxist got ev ya mizgîna te. Da destê. Waviya mizgîne te Xwedê ji te razî be û dibê hespê jî avê xwe awal bake ta ser rê ew ê bikişe Cizîrê. Dibê di dilê xwe de goya goj dilê xwe de go heywan heywan ku ye mirad e. Bi Quran ez zanim mehela jêrîn kîjan e. Keçikê ji ma go ez nizanim mehela navîn kîjan e, a jorîn kîjan e. Ez ê dezgîna te berî ser çema stiyê te dim. Elawetî tu herî ber devê derê kê, tu herî ber deriyê kê ez mêvanî me. Ji hespê re qelpê xwe dabû. Dibê dezgîna vî heywanî berda vî heywanî lê xist, mehela jêrî xelas kir, terq û berereq. Dibê ana wî jî xelas kir, terq û berereq. Wê jî xelas kir. Dibê lê xist qesta defterê Qeretajdîn kir, Qeretajdîn jî pismamê Mîrzeydîn e. Xwişka Mîrzeydîn navê Sitî ye, pîreka Qeretajdîn e, xwişka Zînê ye. Zîra ku Memê ji bo wê çiya. Dibê Mîrzeydî Qeretajdîn jî di zikê odê de ye. Oda wî li qîble ye, pencera wî li qîble dinêre. Dibê Sitî jî ewa li pişt sekinandiye, berê Sitî ewa kete berjêr di pencerê de a ewa nêrt, nihêrt ku yekî Şêxzade siwara li hespê îlahî ya Rebbî û qesa defterê wan kir. Dibê destê xwe ewa ji para li Pirsa wî eger serî xist, got qere tacî goha go cara be mala bavê ava û cara be. Merivkî şêxzadekî hat mala te wiliya ke weka şekirkî hema merivin neke devê xwe. Dibê qere tacî serê xwe ava bilind kir çavî sor bû her hebke xwe bûn. Got ez rabim Xwedê zane ez ê nizam te çawa bikim. He got mala bavê te Xwedê ava ke. Pîreka jî re got, got hûn ereb çima wisa nin? Bi xatirê Xwedê hûn çima wisa nin? Qey ma hemkî xulatkî şekir nîn bû bavê te devê xwe? Rabe tu binêre vay mêrik li devê derî ye. Ev ya çi yekê? Zanî. Ev ya dibê memê wî ew navî çi ye Qeretacîn bilibû lê nihêrt êla ya Rebî. Ku ji sitî re carkî şêrîn bû deh caran ji Qeretacî re şêrîn bû. Û per pê çû. Derket derê malê vekir. Derbasî derê malê bû û kete eywanê derê din vekir û baz da derva pêşiyayê. Sitî jî li dû çû li derê derva nav derî de sekinî. Ê hê xwe negandiye Memê, dibê çavê Memê çawa bi Sitî neket. Wext gidî li min dilê xwe re got. Wext gidî li min li serê min. Ji xêra îmana selamet re, ji xêra îmana selamet re min zanibiya Zînê çiye ser nesîbê xwe zanî. Dibû dê xwe yê min ser doşeka Xwedê û Resûlê Xwedê. Feqet kî dê me Xwedê nesîbê min îşevaniya mala we ez ê loqkî nanê wan xwe beyê nesîbê min serê sibê ez ê reya xwe herim û herim û hey herim. Herim dîsa herim. Bavê min ew qat diya min ji min re got min bi xebera wan neke zatim o ez Zînê çiye ser nesîbê xwe. Çavsitî kir, wisa got, Dibê bû xwey tê de nema. Pirê ku wisa ziwa bû. Dibê Qeretacî jî xwe gihandê kir. Dibê xwe gihandê kir Qeretacî bûye dahbekî bûye yanê wisa ew bûye betilkî bûye tox meriv bûye. Dibê ema agîşê ma memê awar ser hespê bilind kir û ema nilmikayî danî xwarê û bi heqê vê jî girt avite ser milê xwe. Te goyê. Got mêvan kerem ke, mêvan jê re got na wela tu kerem ke. Yekî wî yekî mêvan. Sitî xwe li nav derî ranekir. Got qere tacî. Got ha. Got qere tacî mêvanê te xerîb e. Nizane kîjan alî odê ye, kîjan alî malê ye. Bide pêşiya mêvanê xwe, derê odê veke bê mêvan kerem ke odê. Mala bavê te xwedê ava kir. Te çima na wisa dikî? Ê got Sitî ez bi ucaxê bavê te kim. Ez bi ucaxê bavê te kim, bi ucaxê bavê te kim. Ji şêrînbûna yî, ji hurmeta yî ez nikarim qam bikim li pêşiyê. Ê ku got Sitî, Memê got Xwedê zane Sitî jî xwişka Zînê ye. Dê mehê Zînê li cihê xwe dibe weka gulekî tilavêxê û geş bibe. Xûn ket canê wî. Zanî. Vê Qeretacî da pêşiyê, derê malê derbas kir, çû derê odê, derê odê vekir, got mêvan kerem kewt. Dibê memê min û te çû odê, heqîbê Qeretacî li wir danî, çû dirêjî destê kir, mêvan bi xêr hatî, bi ser çavan hatî, ziyaretiya hev kirin. Sitî jî hate nava derê, hate hundir, got bira ko tu bi xêr hatî, bi ser çavan hatî Şêxzade, ser sere re hatî, îşe bîna me jî bi te dertê, got Yan dede ji mala mezin e yanê hinkî xweş kir zanî. Dibê memê zanî. Ew li wê ketin sohbetê em werin ser qîza Beko ser kaniyê. Dibê qîza Beko hema dev û delika hil kir, dev cawa berda berê xwe da mala Mîrzeycîn. Çû xeberê be Zînê re. Çû li derî xist teq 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 teq. Xewreşa derî vekir çi ye keçê çi ye çi hewalê te got xwe binalî xwe binalî xwe binalî xwe binalî xwe binalî xwe binalî got ez Zînê li kes xwe bigihîm Zînê. Çû ba Zînê Zînê got ha xêr e qîza Beko. Dibê devê xwe kir goyê wê. Devê xwe kir goyê wê. Got mizgîna min çi Şêxzadeyê ku tibê hat mişiyan çû mala Qeretasîn. Got yekî çawa bû? Got yekî awa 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 pir şêrîn. Got ez dikira min lê nêr ez dikira serkaniyê biketama xwarê. Walla min wî şiyan min got çû mala Qeretaşcîn. Ê got mala te ava wê jî destê xwe li berîka Şamê Şamiqutnî xist hefkî zêr derxist dayikê got vê ez ji mizgîna te de here bira birê min bi min nehese here. Dibê jînê zêrê xwe û hat hat serkaniyê. Ê Mîrzeydîn, wezîr û wizare bi tevî be koba şah kirin ku şêxzadekî hatiye mala Qeretazînê. Şevêkê wê derê çûn wê der. Çûn wê der dibê wextê li derî xistin derî vekirin Mîr derbasî alî hundir bû Mîrzeydîn. Dibê silav kir cimêeta hazir got Eselamu eleykim. Dibê Qeretazîn got We eleyna eleykim selam û rehmetullahî berekatû Mîrê min Mîrzeydîn tu hatî tu bi xêr hatî bi ser çavan hatî. Memo nêr e Mîrê Mîrzeydîn ew e. Zanî. Ew bilind bû ew jî meşe çû dirêj kirine ziyaretiya hev kirin lê nêrtin maşallah yekî çawa wezîr û wizare tev rûniştin. Dibê Sitî qehwe ji wan re anî qehwe xwarin pîreka Qeretazî xwişka Mîrzeydîn qehwa xwe xwarin dibê mîr li serê vegeriya Mîrzeydîn got mêvan got ha got mêvan navê te bi xêr got navê Memo. Got nav dinê be. Memê got, got Memê wala tinkî ji me re mijûlê bira şeva me derbas be ka xwe rê çawa kir. Dibê gava ku wisa got Memê jî dibê wextê ku Xwedê xulqiyeta dinyayê kiribû heta dawiyê qirnê dibê pêket û got. De îca bi zekavatî got dibê mendîlê xwe derxistin çavê xwe xistin. Stêrka paxij kirin. Dibê wê wextê nuqutî dilê Mîr Zeydîn got eger ev meriv ji bo Bermalya hatibe, Bermalya, ji bo Bermalya hatibe ku bi xwişka min Zînê qayil be ez ê bi qewl û Resûlê Xwedê bi hedîsa pêxemberê bidim. Ê vî merivî merivkî pir mezin e. Dilê xwe da got. Û rabû şevbêrka xwe kirin çûn. Ew anayî serê sibê çû de rokî, di do, sê, çar, bir da wê da ay Qeretacî nabê, mêvanê Qeretacî ne. Qeretacî nabê, birawo tu kur hatê, kur hatî ya çawa ya filan e, nabe. He. Pir dibê man, feqet Zînê wî dibîne ha, ku diçe mala Mîrzeydîn, Zînê wî dibîne. Zînê wî dibîne, yalnez Memê û çavê Memê bi Zînê nake. Dibê pir û dik çi derbas bû ez birê xwe ra bêjim, eger neykî eger em bibên deh ro 15 ro em pir dirêj nekin. Dibê memê min û te roya ku bîya mêvanê Qeretacî, Qeretacî di odayê de razaye. Ku êvarê ciya ra te ez vê birê min ciyê xwe da meyne, here derbasî alî xwe be. Eger ku tu neçî alî xwe ez ji. Serê sibê ji mala te diçim. Dibê viya rabû cî viya keys kir û da re çû mala xwe. Çû alî xwe. Qere Tacî çû alî xwe, pîrekayî navê Sitî bû. Sitî got Qere Tacî got ku mala bavê te Xwedê ava ke. Ez nizanim ji we re bêjim çi. Gotiye bêjî çi? Got nizanim, dilê me çi tişta bêjim hema tu were li urzê min kevî. Got wela ku li rê be li urzê te nakim, ku ne li rê be belkî ez texim jî. Qere Tacî jê re got. Got bibe, bibe. Got ana Xwedê hevîna hûn ereb çima wan in? Got kes bêxweyî tune. Got ev meriv hatiye helbet îşî heye û napirsin îşê te çi ye, şixulê te çi ye. Berewşa min ji bo wî naçe ser agirê, zanî. Û berava min ji bo wî nabe. Eyb e, ya zux be. Teşta min jî ji bo wî naçe tenûrê. Guneh e, kes bêxweyî tune lo. He. Got hele neyse te kir bîra min. Sitî de tu rabe here ber eynikê viskê xwe çêke çavê xwe kil bike. Qata cilê xwe avdêrkirî li xwe ke yanî cilê xwe te giran kîjana li xwe ke kembera zî bide pişta xwe, qondera deve deresî bike lingê xwe, çav û biriyê xwe kil bike û were qaşê min bisekine. Ez heta pê siêtiya mêvan nekim ez mêvan re nabê tu çaçî tu çi. Û ez ê bi milê te bim derbasî odê bikim, tu yê ez ê li vîya lî bisekinim, tu yê her derbasî odê bibî. Tu here ji mêvan re bêje vê Qere Tacî ji min re gotiye here xwe bixemlîne, mêvanê me îşe çeçev îstirahetê nediye zanî û bira îşe bi te kêfxweş be heta serê şerqa sibê, sibê rêwîya bira rêya xwe re. Tu yê vîya jê re bêjî. De ez Xwedê û pêxember bikim ku destê xwe bavêje te. Yanî nuqtekî nexweş ez bibîn pê re, ez ê serî vî şûrî jê kim eynî wê odê re jê ez ê mezelî çêkim. Sitî jê re dikir û tu dînî tu bi hişê xwe yî. Eyb e, mala me re bîrî bikuje mala Husine. Ez naçim. Eva qayda dibe, vî îşî dibe. Li vê lavekî tê herî tu çavkî bigirî yekî vekî. Ama pê digire vê xwe dixemilîne, pê digire û nav derî de wê tam wî dev derî digire û şûrî destî de li ber derî sekine ji alî Eywanê va. Ev ya jî derî çawa ber kebe hundir. Ev ya jî li hêfayê heta birî wî ye dinêre pîrekî ket hundir wê nas nakete, ne xwe xemilandiye çê kiriye. Dibê hema li hêfê ava avête ser serê xwe, got diya min tiyanîş hatiye, vî alî mêvana ye. Oda mêvana, alî malê here wî alî xwişka bi sitî here binê here alî xwişka bi sitî. Dibê ku got xwişka bi sitî, sitî jê re got tu min nas nakî? Kekê Memê, na, Memê tu min nas nakî dizigê na. Sitî li hêfê avê, xwişka sitî bira xêr be, çi ye? Got hal mesela Qere Tacîn ev e ji min re ewa gotiye. Dibê hema çavê xwe girt û devê xwe vekir. Wey got min got qey hatime mala mêra mala merda cihê meqsed û mira min nizanibû ku ez hatime dûrî wan cenabê wan mala tiştê pîs in. Tu rê bide birê xwe tu îşev da cihê li mala we nas bikim. Ez rê me cin re xwarim. Şitî destê xwe da vê derî qere tacîn jî wî Memê jî mala dikece li milê xwe ku derê. Û Memê di nav derî de ew pê digire. Bi Memê digire qere tacîn bê dibê wellahî min pê sêtiya te kir. Dest min Xwedê bike te destê xwe bavta milê. Eger ku min serê te vî şûrî çê jê nekira, mezelê te dibê odê de çê neke biraz ne tar bibama. A îja ez û te birê axiretê. Tu bi ser çavê birê xwe hatî. Ew te çora min tiyê bû dinê li wê derê bîna me bê derdê. Dibên pêşengtiya te kiriye. Û rû ne êr bê birê tu hatî tu bi ser çavê min re tu wî hatî ew jî bê wela bira ez wî zînê hatime. Ê Qeretacê jî nabê tu zîne ne. A ez wî zînê serê sibê zerim zînê ta bixwazim. Dibê gava ku dibê zerim bixwazim dibê qanatê ev ya ew ê çar qirê diniyê firkî de bixta. Pirî ku kêfa ya xwe tê hat. Û dibê hema çavê min îca jî bi zînê keta. Memê dibêje. Ne dike. Yanê li wê derê. Serê sibê li mêj dikir, Qeretacî radibe bê Memê hema dide rê û her reng tune dike. Ew ê here here mala Mîrzeydîn ji Mîrzeydîn re bêje birê min ha xêr e dibê pismam û tatî ser çava kerem ke îşê te dibê wela ez hatime tu min re bê em ê herin mala Beko zîna qîza Beko bixwazin ji Memê re. Lelo mala te mîra nebû. Şêxzadê û Sewqîza Beko berday heta êvarê li kuçeyê Cizîrê hew hezar heb tena da pê dikin. Hew dibê Xwedê te razî bû çi jî dibêjin dike nake dibê tu tê were. Tu nayê tu mezinê min î eva kê tê here. Dibê ez neçêm ê bibê wellahî tedî pismamê min bû hat neçû. Dibê Mîrzeydîn rabû da pêşiyê bi Mîrzeydîn pir giran e. Dibê darê çûn Beko ji ber malê çavwan kir Beko xwe da alî, reviya. Reviya ji awa baza û baza çû kete kacîna giya. Giya miya avête ser xwe sirta gola wan hatin min bikujin. Neyse pîrekay xwe da devê derî Mîrê min kerem kir ser çavan hatin got ka Beko got ahê li vir û çû çarşiyê wexta were. Ero tê mîrê min kerem kir. Qey Beko malê xwe ra nebiriye. Ewana çû oda rûniştandinê, çû gazî Beko kir got were wela îşê wan heye. Ez bê Beko nava giya rabû xweşan û hat, bi ecele hat, mîrê bi xêr hatin, ser çava re hatin, ser sera re hatin, namûs xaric nanakirin ji we re tune. Dibê Mîr Zeydîn serê veke got Beko, got ha, got pir çalûşiya neke. Rûnê, dibê rûnişt. Got Beko zanî bi hatine çi, got min zan hatine çi, got em hatine qîza te ji birê Tajdora, birê Teqer Tacî re, ji Memoyê birî min re. Ê got mîrê min bê gune ne qîza min î ne qîza te ye. Min da û qediya tu. Qere Tacî jî ema zêrekî ji berîka xwe derdixe, a dibe xelata. Ê ku dibe xelata min, tu kêrê li Mîrzeydêxî demaçê berdiyê peskê xwe jê re hema ji cî bilind bû. Beko dibê mîrê min qehwe dibê siktir be dûrî huzûra hazir namûsiz. Heta were kûçkê mîre te dîwana min qehwê dixwin. Bilind bû derket. Derket hat. Mîrzeydîn bi rêya cera got got qere tazî got ha got wela ne zîna qîza Beko bû lê te neyse bira zîna qîza Beko be. Evî tiştê hanê soniya î bi xêr. Divê kişiya diyarî. Ji hev qetiya li ber derî Qeretadîn ber bi malê çû ew jî kişiya diyarî eywanê jinayê got, Tu bêmedeyî çima mîrê min? Got, Çawa ez ne bêmede me? Yekî bîna wî şêxzadeyek ku ewliyakî mezin e, merivkî pir mezin e. Got, Qeretadîn hat çû qîza Beko jê re xist. Ew qîza Beko benderê ev dibin. Deng çima neçû Zînê? Zîna xwişkay, Way li min û serê min ji qewra sara got, Piştperda min qediya. Piştperde ji man nalazim e bî. We'd be. He. Dibê Qere Tacî jî çû malê. Zîna qîza be ku wî Zîna qîza Mîr Şeref ji qewra sara got xwe hazir kin, em heta ser kaniye. Kaniya Cizîrê. Ew ji te re tidarek dane. Em bên ser Qeretacî, Qeretacî jî gihîşte eywanê mala xwe, pîreka wî Sitî got Qeretacî vê şebeqê xêr bû, tu çû tu mala te çi nebû. Got wela min çû zînê xwe ji birê xwe re. Got te çû zînê xwe? Got ê. Got hema kîjan zîn? Çawa got kîjan zîn? Got ê lê got mala te bîra nebe, zîna qîza me kû ye, zîna xwe tam çi ye? Got wela çi zîna qîza me kû? Hay mala te mîra nebe ku wala em meriv ji wan negotiye jî lê ku hatime ji wê xwişka min hatiye. Ji bo jîna qîza me gotê wê zirtûkiyê. Dibê li wê derketin cedelê Sitî got bisekine. Ez şertekî davim nava xwe de. Ez ê cotkî sendelî deynim diyarê Birca Belek. Tu ji Memê re bêje em jînê ta xwestiye, em ane diyarê Bircê, ser sendeliya rûnên, qîz diçin kaniyê avê, ca tu xwestiya xwe nava wan da min jînê ta xwestiye, tu xwestiya xwe nas dikî nas nakî. Eger qîza be ko be jî ê bibêje û xwişka min be jî ê bêje. De îca ku xwişka min be tê bêjî çi? Te mala xwe xerab kir. Divê bira. Ola em ji derbasî alî bîya li vêya sendeliya li ber diyarî çend bê memê were min ser zînê xwe çiye em her ne diyarî. Ê ew çi digere çavê xwe gerîne bibîne. Divê ev ya bi diyar ket qîz diçin kaniyê. Sendeliya danî her du herekî ser sendelikî rûniştin sitî jî xwe da pişt wan qefle ewil qîza be ko diçe. Dibê a di qefle ewil de heye dibê na, a navîn de dibê navane. Ê Zîne, qîza Mîr Şeref, ew jî weka dehê metre li pêşiya 40 qewraşê xwe ye, satil di zenda wê de ye, hingî li pêşiya wan e. Dibê ho ew ê qefla paşîn ku wayê eva satil di zendê wê de ye, li pêşiya wê gurintiyê. A xwestiya min e. Li wê kilamkî davêje kê. Qere Tacî kilamkî davê Memê. Qere Tacî li gor me vovra o zerya ku dibêjî zerya me hêne bi Xwedê ki me bû xelqê royê sêcara xûnê ji û dinê birêjî moyê. Memed got Qere Tacî biraho deme bi min de. me bi Xwedê kir salkî petêxe yekî lê me. Zeriya ku dibê zeriya min e eva ku ez dê ve zeriya min e royê sê cara na em şeş cara xûnê zewdinê birêjî zeriya ku dibê êm zeriya şexsê min e. Dibê jînê giriya Qeretacîn ziwa bû. Got eger tu ne nakî ez tavê gusîrkê. Di filan tarîxî de bi emrê Xwedê hatiye. Me Quranî Kerîm çûrê qetlê daye nava xwe. Tu eger înan nakî, tu ji min jî vê kelîma min jî înan nakî, tu îznê min bidî ez ser kaniyê bira sitî vê ser textê, ser sendeliya min rûnê tu jî ser sendeliya xwe yî. Hûn şertê me, hûn şanê me ser kaniyê bînin. Tu îznê min bidî ez herim ser kaniyê. Hema Qeretacî destê xwe davêje xencera xwe kaş dike, xencera jî sadan ji zî be. Dibê aviya bide pişta xwe mîjdegînê piştmamê min jî ra le te digere lêxê. Gava ku texin ha tu lêxê. Aviya cor ra çû ser ser kaniyê. Evana jî li diyarê bircê dimînin. Memê bi pozê kaniyê dikeve kilamkî navê Zînê. Memê ala digo Zînê selam û eleykim. Zîna qîza Mîr Şeref digo Memo rehmetullah. Berekayayayawatu Ev yan ediyê miqamê tatî selamê yemû. Memê digo zînê stîme lezke bi lezînînînîne Taskî avê ji mira ji kaniya Cizîra Bota. Cimrabînînînîne Qere tazînê pismamê te sitya xwişka te li pozê birca belek li ser senderya rûniştînînînîwîne bira şarê min û tev çavê serê xwe bibîwîne Dibê gava ku wisa go Zîna Qîza Beko ji wê ye, ew jî çerkanî ye. Dibê hema Zîna Qîza Beko rakite tasnê û ber bi kaniyê çû. Ber bi kaniyê çû dibê mal binê kaniyê xist ecele û da ser destê çepê û ê rastê hema hejand û ecele kir bir ber Memê. Ne xistiyê wê ye xaso. Ha. Dibê gava ku bir ber Memê ku biedîne Memê wa tereq. Hevkî li tasayê xist bi ser çavê wê û dil û canê wê re avê tevî tasê rê. Dibê Zîna qîza be ku hema gîşte kaniyê, cota cêrê wê li wê bû. Cota cêra bilind ku got terq li tehtê kaniyê xist şikand ew çû. Dibê bi cilê canê xwe girt bi caşkî qelas, bi porê serê xwe girt rakir, mû wî bi te top kir. Çiqas reşka kaniyê bû pêşiya kaniyê. Dibê hema di ser û çavê xwe da û xwe bêkeys kir û hema ji kaniyê derket bê av û hewarê daxist û ber bi bavê xwe çû bi hela cêrê. Her reb tu naçî. Eh, em îja bê ser zînê. Dibê wele zîne bîlezîne bi Qur'an û bi Yasîne Qîza Mîr Şerefe xwişka Mîr Zeynîne Destê xwe li berîka Şamê Şam qotinî Dixîne gelî bira di hevdotê zilfî zêra jê dertîne Weka werdeka mejme dike dibe serkaniyê temîz socarî dike li binê kaniyê dixîne. Dide ser destê rastê destê çepê li ser singa xwe diedlîne. Hêdî hêdî yawaş yawaş meş meş dike dibe li ber memê ala diedlîne. Memê destê xwe davê te cota zilfî zêra li ser destê zîna qîza Mîr Şeref hiltîne. Gava dide ser devê xwe avê dixwe qurtkî av. Di binî zilfî zêra da dimîne. Zîna qîza Mîr Şerefê avê de ser devê xwe. Digo Memo male keto nava dilê merivê avê çiqa dihelîne. Ewana li pozê bircê dîtin. Dîtin. Hukmê wan ew ê wan dîtin, gozînê bi xatirê te evra ne cihê sekinê ye. Got darê her reng dira cih. Ê zînê jî pişt berdebûna wê êndê. Qediya. Hê, dibê hate wê derê keko. Ewana dî ew çû mala Qeretazî, Zîna qîza Beko ku çû ber bi mala bavê xwe çû hewarkî daxistiye stara Rebê alemê. Ku kevir kuçik li qaxê wê keve belkî wî vir Xwedê ye. Dibê hewarkî li bavê xwe daxist diyayê wê bavê ji hundir derketin lê nêrtin ku got ana kê çi kiriye ji te ev çi qayde ye? Tu namûsa xelqê, bûka Qeretazînî, te rabiya vî halî kê aniye serê te? Got hal mesela Memo û Zînê wele mesele ev e. Dibê jina xwe re got goyê bibe revan cila de kişke temîz bê biço, qatkî cil lêke namûsa xelqê ye. Wê tazî meyle. Beko got, Zanî, gola û berxa min heta çavê bavê te vekirî be el heyata dinyayê ez ê ney li mexsed û miradê wan here serî. Lê de ku bavê te mir bira mexsedê wan diyare serî, tu zî ji xwe re rêyê çike nistîne. Ma qey dinya xirab bûye. Mêrqediya li dibû teqe. O dibê lêxist hema ew gav rabû çû çû mala Mîr Zeydîn. Wî e çû mala e çû mala Mîr Zeydîn derê dîwanê vekir veko ye ha. Çû mala Mîr Zeydîn derê dîwanê vekir selam aleykum aleykum selam mîr li miqamê xwe ye ode tije wezîr û wizare ne veko je ma al sal ber derî rûnişt lê wey kişiya ye bêmede ye dibê Mîr Zeydîn got vekir xêr be law çi bîye te Got qet mîrê min got law werî çi qet ez be qet. Helbet tişkî ye jina te te xistiye çi heye derdkî bibêje law tu ev çi ye? Ê haya min ji bay felekê tune. Ew ê beko çi bibêje. Dibê mîr pir pê ew kir got mîrê min got ha got mîrê min dûrî te dûrî Qeretazîn dûrî cemaeta hazir ku meriv bibê dûr tişkî namîne ne wisa? Got erê. A. Got mîrê min yekî ku çavî li namûsa meriv be, jina meriv, namûsa meriv be, li namûsa meriv be û quweta meriv digihîje wî merivî, ew ê meriv wî merivî çawa bike? Jê re bar be, quweta meriv digihîje lo? Got wellahî Bekir ê ku çavî namûsa meriv be û quwet û teqdîra meriv bigihîje ku meriv ke pirr motî bişîne pozê xwe dilê me rehet nabe. A. Got mîrê min ew tu yî. Eko law te çi go, ev çi loxet û te go, go mîrêm dîsa ez bêm kî. Sebeb, go yekî bîna Memo ji beletkî xerîb hatiye kî zane kurê kê ye, çavî li namûsa te ye, dikarî wî bike weka bir rotî bişînî pozê xwe. Nabe go erê. Dibê Mîr Cemidî, Mîr go gelî wezîr û wizara go, go ev kilîm ji nava devê kê ji we derê heta bi cebek bo. Ez ê serê wan cêkim, ez kîrê Memo dûrî cenabê wan çewayî we bikim hûn bêlin hûn av lê avê jê nexwin. Ev. Ê Zînê xeberê da wan. Pencere odê û ewê daye Zînê wana xeber din Zînê xeberê da. Memê Qeretajî got hal û mesele va ev ji me ev e. Ê vana tidarekê xwe kirin. A dibê pir dirêj kirin kirin nekirin çarekî eva ku bi Memê bikirin nekirin. Zanî bû Qeretajîn dibê rokî şevkî me veko got got mîrê min got got mîrê me tişkî cir ta bêjim. Tişkî pir qolayî. Got kerem ke. Got ana sibê bira heval te tevî te va ez em tidarekê xwe bikin em ê herine seydê. Zanî û tu serê şeveqê bi li mêja sibê a biger devê derê Qeretazîn em ê Memo rakim nerin çolê got em ê xalî semt kîra şûrkî bavin serî serî jê kin a bizin dimire gir dibire ê got baş bira bin de rabin bela bibin herine malê xwe dibê Zînê di eynî wê şevê de xeberê dîsa da wana got hal û mesele ye wa ew ê ji me hebe. Dibê serê şeveqê vana girtin devê derî, ez birê xwe ra bêjim li devê derî gazî kinekê go Qeretacî, Qeretacî dibêje ya pencerê min ka go mîrê min go rabe Memo jî wî Qeretacî Memê şîret kiriye jê ra gotiye tu xwe bavê nexweşînê binê te li ser pişta hespî siwar çû tu xwe li wî elberê biqelê be. Binê va ez ta dibêjim eve ra mirinê ye îro. Memê jî xwe girê da kê bêjî 80 sal berê nexweş e. Zanî. Got wele pismamê min ez têm ser çavê xwe yalan ez mêvanê min nexweş e bêkeys e. Quwet û teqdîra yî tune. Pir bêkeys e îro sê çar roj ketiye. Beko got vir re dike. Mîrê min got mere pêk didim siwar kir. Mîr got here siwar kir wî bînin. Dibê Qeretazî ji wan re got got baş e law. Eger ku we. Nuqtekî xwe ez bi birê xwe va bînim ku xelas bim ji xwe zan. Belê va ji wan re dibêjin. Dibê wî çû nava ciya rakirin. Mîr Zeydîn çû Qeretacînî siwar û da dû. Dibê vana wî siwar kirin, hespê siwar kirin pê girtin. Biya li berê xwe ji qelê ve. Çû her Ebdullah çû. Dibê pir hundik çi çû. Dibê Qeretacîn pêşiya Mîr Zeydîn va kir got mîrê min got ha got mîrê min berbay be kom mekeve em pismamê ev in. Mêrik xerîb e, mêrik namûslî ye, mêrik şerefî ye, nexweş e. Tu ana bînî çolê bi emrê Xwedê jî bimre wê xelk bêje wî bir çû kuştin. Defa mir dar dikeve. Ev bênamûs kiriye. Yalnız ku di nava ciyê xwe de bimre kes nabêje van qayda. Ji wan re bêje bira lawkê li bax in. Lawik dimire. Ev ya gazî kir gola xebera te ye. Ew jî weka însankî ku xax bavêje behsa namûsê bîye yanê lê ew bîye yanê nizane ku li ku ye. Dibê gazî kir berî li ba xistin birin malê dayîn nava ciyê wî vana hatine malê li malê eh çû seydê. Qere tacî vana çû vana tev hev re çûne seydê. Çûne seydê dibê Memê min te nava ciya rabû sitî anî ji taşê dakê zikê xwe çidand û got wele zer bi qehwê kuro got birê ye baş ez bêjim ha. Tu neçî mala birayê min li mala birê min kes tune. Mala Mîr Zeycî. Tu herî be ko pîçayê li min re bike te biqefilîne te bikî li te xin ew ê qere tacîn û pisma birê min hebûne pisma min hebûn got he biqelînin. Bervayî kurê xelqê nekevî birê vay ta bê tu neçî got na. Dibê derket got çî qahwa kê gotim qahwa Ahmed Xurî Girabî. Dibê sitî jî taqîbayê ke nê çû qahwê li goşê viya li sekinî lê nê na derneket. Dibê vegere got em jê ra gotiye ez ê veger werim. Dibê hate malê xwe îşê xwe kir. Dibê viya çû qahwê li qahwê li ba ket xwar qederkî nê na got Xwedê zane cer mîro mala Mîrzê çi. Dibê xwe berda Cizîrê di binê Cizîrê de wa li ba ket hat çû bircê. Sebikî birê ra qefazekî hewa rabû zêr kî dayikê got ez her diyarê xanî bibe nobeçî siwar di alî terefê Cizîrê da ji derve ra ji ku re derket tu xeberê bidî min binê wa li koşkê ma li birca belek got erê erê lawik çû diyarî bû nobeçî ev ya jî kişiya diyarî bala xwe dayikê ku zînê bi terê odê vekir zînê bi terê li olê daye. Wê ma sola xulanî û sola zînê li pencerê bû ew ê jî sola xwe li çû da kêleka sola zînê. Û sendelîkê cihê jê re got, Memê, ev re ne cihê te, tu wayî dûrimê dêrî, ez jî xeberê ji we re dişînim. Ev re ne qayde bû tu hatiyê kê, Xwedê te bêle. Got, Welleh ez ucaxê bavê te kim bi nobeçîkî dayne diyarî. Eger tu ne nekare binêre vê ve baz da çû diyarî, diyarî nêrt, lê nêrt ku cînê zanî. Wî nobeçî li diyarî ev got, Binê siwar kure dê tu xwe zanî a, gere xeberê bidime got, Erê. Ew jî hat sendeliyê yek danî ya li wî goşeyê yek danî wî goşeyê ji qal û balê zî nexeber da. Ê, dibê di hukmê nîvrokî de ew jî li çolê gihîştine van seydvana, gihîştine hev û dinê Beko û Mîr û nanê xwe xwarin Beko pîs bû li wê de nimrekî çêkir. Got Mîrê min, got got Mîrê min, got Xwedê zane, Xwedê zane, got ez ê ne tişkî bêjim. Got çi ye? Got hema dûrî te, dûrî Qeretacî va hevala, hema ez te ez kîroşik wî ez kîroşik û tehî. Ê got çawa kî tê? Got wela hema em ê ewa xwe ewa bidin ber hev û dinê û bi hev re ji bêm yek û du do sê û ez ê baz bim. Baz bim. Em ê hespa bajon. Heta serê goşê xaniyê mîr alî jorî. Kê ji we min qefas xwîna min li we helal be şû bavê serê min. Êvana jî xulama jî seh kiriye ku dilê Memo û Zîna xwişka Mîrzedîn dev daye dilê heqîqî ye yanê dilê xulama dixwaze ku mexsedê wan here serî. Zanî ji halê wan re dilê wan dixwaze zanî. Ev ya wisa kir o carekî got yek û du do û sisê o vana bi dû kete. Ayb e ayb hespa birî bezaye berdanê eva ku ji qefê li neqef hatin. Hinkî ji para man, hinkî nîvê rê man, hinkî ji war werhasil çar pênc şeş heft pê re ha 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 xwe digînê û ha xwe nagînê kê dibê gihîşte nuqteyê got tamam qediya. Dibê got çirk û xwe ji hespê avêt û baz da diyarî ket vana li dû çûn ev ya derê odê vekir ku zînê me miwarekî ser kursîkî ye. A û derî xirt û girt. Xulam jî hatin. Memo firsetê nedî ku zînê derbas ve here. Dibê hema bi zînê girt û anî kurkê xwe bilind kir û zînê kir pişt kurkê xwe û di nîvê dîwanê de hingî berjêrtir be bi derî û di cî de rûnişt. O zînê te piştkurkê xwe. O wezîr û wizarê kişa ode tijî jê bû. Mîrzedîn hat selav kir tev ji berê rabûn ev ya li çilavayê vediger dikar rabe. Sê car çû derva hat çilavê vegirt ev ya çilavayê vediger dikar rabe. Memo. Eh. Ketin dîwanê. Dibê Beko li wê ye Beko kilav çavê te Memê. Hala xwe vêkê pîçav lêre. Beko digo Memo lawaza wahê mi gava Mîrzeydîn hato Ji der da silavekî ji mîeta hadir xelqê û odê wer da gire gire zîra bota temam qab kirî ji ber mîrê zira. Nizam Memo hê zava hê min çima qam nekir ji ber damo. Ê ê ku diye hinkî wezîra diye Zînê pir kurdî de ye. Feqet ji xwe xwe mihafeze dike ha. Yanî dike ku mîr nebîne di pişt de ye. Ev. Memê digot be kola o wele we jî zanim. Mîrê min hato ji der her dar. Silamekî cimîeta hazir xelqê odê me ye her da çep û rast. Yanî ji dîwanê çep û rast. Çiqa wezîr û zare fêrt û egîd û pêlewan ji ber mîrê min qam kirî ji ber da. Min selama mîrê xwe ser her du çavê xwe qebûle law beko. Bes e bibêje, ji êşa berpirsa xwe nikaribû qab kira ji ber dabû. Vê gava wisa got, wezîr hinkî giriya. Yanê ji kerba zîrê de kurê xelqê û qîza meriv û mîrê wisa û li pişt kurkê qîza xelqê dabe û dilê heqîqî û zexelî û xayîntî û pîsîtî li ortê de tune û ê melûm e. Zor çêbû. Dibê xulamekî xwe fiştikan û derket derva gizlî weka gizlî. Dibê derket derva sebîkî dî hefkî zêr daye ku xeberê bide qere tadîn bibêje pismamê te hatiye Memo li mala hevî ye ji berê qam nekiye. Bira nesekine wir. Yanî ne got ku cînê Tirk Tirkî de ye. Dibê ev lawik baz da zêrê xwe ser baz da çûya warê Qeretacên axist Qeretacîyan. Ê be ku kilamkî dibê dertê derva. Ka Qeretacîn hat na. E. Dibê be ku gava avête Memê kilam got û pê re derket nihêt Qeretacîn joyê de hat. Dibê hema qata vegerê hate zikê dîwanê. Derê dîwanê girt got mîrê min gelî cimaetê got got ez bêjim qey herin Memo bikujin. Çi eleqa min jê ye, çi îşê min jê ye. Wela qere taciyat Xwedê wekî yek heftî ji me nafirte. Qey ez bêjim bikuje mîrê min negot herin bikuje heyra. Dibê xulama pê girt ya me neniya vî şerî tu tev tev didî. Tevî îşî çêkir. Tu îcar rabî çavê te revê rûnî pê girtin bin eşka lêxistin dibê wî darê xwarê. Xwarê mîr got bisekine her kes kî ciyê xwe, vê qala tacî min bas hat diyarî ket. Mertala xwe danî pişt derê eywanê û şûrê xwe kire kalan û hat dîwanê derê dîwanê vekir ku tijeyek xeberane. Got Esselamû eleykum cimaeta hazir dibê henda mîr ji berê qam kir. Got mîrê min tu mîrê min î, mezinê min î kerem ke rûnî. Tu rabî ez mala te rûnanîm. Dibê rûnişt ê wezîr û zare li piyane Memo jî silavayê begir nikare rabe. Mîr nêr ku Memo ji ber birê xwe jî ranebû. Got dê me hêdê bawan adet e. Ji xwe re wisa çêkir mêrik. Mîr dibê ji xulama re Qere tadî got bi xatirê xwe rê her ketikî li ciyê xwe rûnê. Ez nayê ciyê yekê ji we jî. Dibê tev da rûnişta ma sendelî bû kişande wê de rûnişt. Qehweçî qehweyê gerand. Dibê bi da Mîrzeydîn re Qere Tacî wana tev da wan da Qere Tacî li qehweyê li berê ma. Gişta xwar eva Mîrze Qere Tacî li berê ma. Hê hilnaniye nexwariye. Dibê Qere Tacî şaxkî kilamê avête Memê birê xwe. Êra Qere Tacî digo Memê bira o misa kiriye mîrê min hatiye ji der da silamekî cimîeta hazir we ye da temam ji ber mîrê bira bû ji pê da. Nizanim birê min tu çema qam nekir ji ber damû. Dibê zînê li piştkurkî wî re gelî biraya bê lome be. Zehmet e her kes nikare soydare bike. Dibê hema nermika ku mîr nebîne, dibê xwe çîçkî mixafil kir, dibê zînê ku li piya çû keziyê wê ji qorkê berjêrtir bû. Ji qorkayê berjêrtir bû guliyê keziyê wê. Dibê hema gulîkî keziya we kaş kir da ser destê xwe ku qeretarjîn bibîne. Fendkî alî derî da bibîne û Memê got. Memê digot qeretarjîn bravo raste ne derê ye. Wele mîra ji derda silamekî ji mieta hazir xelqê odê we werida. Çiqa giregir çep û rast hebû ji berê qam kirin ji pê da. Min selama mîrê xwe sere dû çavê xwe qebûle birê min. Baş li birê xwe binêre jêşa ber pişta xwe nikar û qam kira ji ser damû. Kesiyê zînê ser destê xwe nîşanî min da. Ku mîr nebîne dibê nêrd malikê tu xerabî zînê li pişt kurkî daye. Dibê giranî hema hev kete wek giranê heta da. Çavê wî sor bû wek golê xweynê. Dibê hema lerzê wî girt bilind bû destê xwe avête vê Fincana qehwê tevî çêniyê û awa li ser destê xwe bada avêtin binê bircê xist. Dibê wextê ku li binê bircê xist de îcar dibê şikandina wê perçê wê di ber goyê fêrşû egîd û palewana de wisa derbas bû. Got ez ê vay rabim ji odê derê min ji we heta bi gel mîrê we. Ez nuqtekî bi birê xwe ve bibînim ku ez bêlim hûn herin bira ez neçar bûm. Ez ana jî karim serê we girta jêkim di bi destê xwe bi te şûr şûr kaş kir. Got ez mêran bînim ku derbas bibe. De lê wayê herin dibê me ko bû ji xwe bi xwe re rî be jî tu bawer dikî dûrî dûra hatin. Yanî ku ber gotî tiştî namîne. Pirî ewqa ew bû. Dibê mîr çawa qeretacîn derket. Dibê ewilê kete tewla hespa çiqa hespe bû serê wan jê kir. Baz da çû malê. Gazî pîreka xwe kir navê Sitî bû. Got Sitî dor da were xwelê. Got xêr be tu li hev ketî. Got were tê ji xwe pê xisî. Xwedê zane zîna xwişka te li dîwana me Mîrzeycînê birê te da di pişt kurkî wî de wezîr û mîr tev diwêne. Birê min çû ji destê min. Ez ketime tewla hespan serê wan tev jê kiriye. Tu xeberê baz de hewarkî li birê xwe da xeberkî jor da were xwelê zînê bicehme li binê kurkî derê derbasî alî malê be. Qere me hev nekuştiye îca. Sitî baz di hewarê dar dixe, di mîrzeydî de kar dike, zanî. Beko baz de derba, na mîr bilind be dibê dengê sitî tehl tê dibê mîrê min tu bicî xatirê xwe lê tu ranebî û ranim kes rane. Baz de derba, vana rûne baz de derba, dire rast e ne derew e û vedigere tê. Dibê mîrê min wela rast e ne derew e, zanî. Sûçiya avê bi we ket avê dewara pê avê dikişîne û we wê rakin rakin çikî te. Tirkî, Tirkî. Dibê sitî bazdah çû Qeretacê Xelbî. Got çawa ye gole be ko neyşt. Dibê agir berda xan û manê xwe. Xan û manê mezin. Qeretacîn ji bo birê xwe agir berdayê zîv, zêr, tê wek lekev erdê de diçe. Ê bira! Zehmet e sitî estêrka dibarîne di ciyê estêrka de xwey were xwarê tu bawer bikî. Dibê sitî baz de birê min çû destê min. Bi 15 sitî diçe bi qarşî pencerê dikeve hewarkî dadixe, nalîkî dadixe neazallah. Ev ya bilind be tê dengê titê sitî tehl tê bilind be xulam jî bilind be bê û xatirê pêxember ku rûnê. Beko dîsa wan da rûnê tazê. Baz de derva tê dibê mîrê min rast e ne derva aw agir way ket tenûrê wê temam kir. Tenûrê bû agir kete tenûrê temam kir tine. Dibê Sitî baz da bi diyarî ket Qeretadî got çawa ye Sitî? Got bi Xwedê çû ji min. Got çû beko nêşt. Got Sitî son e, son hed e. Got ew sebiyê te yê qumatkê da şeşme ye here girê de bide ber dilê xwe. Zanî û mezîla xwe xelas ke. Ji viya pê va tiştî ba min nemayê de. Qewlê min û te serê koşka Mîr Alî Jorî, Mîr Zeydîn. Ku em li te qefat, ez ê jor da şûrî orta serê te û sebiyê xwe ku min te qeta. O xwe ez ê bikişim diyarî ji pira pir jin dika xwe zû be. Birê min çû ji destê min. Dibê sitî vî sebî da ber dilê xwe, girê da, digirî. Mecîla xwe xelas kir gerî biraya bi baza hişk çû. Beziya. Dibê Qere Tacî vekişiya ser serxote pêxwase şûr di destî wî de ye îla ya Rebî. Dibê kire borînekî wisa û jor da ber qehekê. Ev ya Rebî ew jî pey beziya. Werhasil dibê li koşkê xelas kir ev ya xwe girt xwe negandik. Dibê sitî ku bi qarşî koşkê ket. Pencerê ne'liya ne'lîkî ra digot, Erê biratiya wa ye qey mala te mîra nebû, ca rabe rabe. Pismamê te bi atiya serê xwe ketiya tewla hespa heftî neyşt agir berda xan û manê mezin wek leke diçe. Zîv û zêr. Zanî, hey malîk mîrato tu ber bay kurê xelqê ketî. Cara me ji xwe ra mêzeke hêza. Dibê ku bilind û beko go mîrê min go mîr û xwizixwir. Ê qardaşim, ku wisa got tu bibê xulama derî û çadirê tev xwe ra biribin derve tu qenaet bikî. Dibê gurrî ma ker. Yorda şiqitî. Dibê tev şiqitî. Mîr jî çû ji eywanê de derecê de nêrdiwan de şiqitî kere xwarê. Çû qederkî şiqitî bekoşê xwe da ber derê malê. Derê malê derê ordê li hev dinêr. Memo bilind bû jînê kurdî baz da. Ji wî derî hate vî derî ya ji xwe re fîstanê girt zit kir got mîrê min tu bidî xatirê pêxember. Tu lê binêrî tu nebêjî te îtirafî kir. Ê! Mîr ji pîreka xwe re fîstanê jina xwe û xwişka xwe ji topkî aniye. Qonderê wan jî ji libsekî aniye. Got berde berde min jî ber ber. Ji zor re şiqitî xwarê beko jî şiqitî Qeretacî gazî kir. Memo! Cimtirê kulê xistine. Diyarî got ha got were orê min ê. Memo zor re şiqitî xwarê malikê tu xerab î. Dibê gava mîr lê nihê lo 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 tiştî nehiştiye. Dibê Qeretadî şû di serê wan de seriya wan de awa bilind kir, got beka tu xelas nabî nabî, kîngî be bi vî şûrê jî serê te jêkim, xurêk min bêrê, tela êdî ke bes ela û destê te. Memo got were min pêşiya birê xwe. Memo şiqitî da pêşiya birê xwe, got Qeretadî jî da dû, Sitî jî da dû Qeretadî, got her gundî birê tu her re tu naçî. Çûn, tu cîranê xaniyê we bû, xanî tune, tu çiya xaniyê te. Got Memê were bira, Memê hate bira, got Sitî were bira, Sitî jî hate bira. Dibê kimê xwe danî, got Elhemdulîlah çok şikir. Şabaş ji mala mezin re, ji Rebbê min re. Îhsankî bi min re kir, bi tu însanî re nekiriye. Qena bêl malê dinyayê, min û birê xwe feskê xwe ji hev nene. Em pismamê hev bû, birê hev bû. Lo malê dinyayê çû bira qere. Birê min qe birax neke, Sitî qe birax neke, çî tune. Mal çû çû. Mal xweyna mêra ye. Wê xweydana mêr e. Ê dibê li wê ma dibê kir nekir havilekî pê nekir. Dibê rokî royê Xwedê ez birê xwe ra bêjim Memê go go heya wî qere Tac Mîrzeydîn go go cazen yeka extiyar perê qesebê ye ji dîrê. Ez herim gelo ca sorikî jê pirs kim rêkî nîşanê min nade. Dibê xwe çep kir bi tenê û hemû çû çû derê pîrê xwe çû pîrê extiyar e sed 130 sal 150 sal eger 100 sal yaşê wê di nava pembû da ye bêkey ser wê gava derî vekir çû Selam eleykim pîrê got wey eleyna eleykim selam û rehmetullahî berekatû mîrê me çima tu do neratî çima tu pê neratî tu çiqa nezanî tu çiqa nezanî tu mîrê cizîrê tu ji malika mezin î Tu ber vay zirtûra dikevî, ber vay fesada dikevî yazix ber te ra. Wah! Were rûnê got. Rûnişt, vê biyankî zêr mêr daykê, mîr daykê. Got şîret kîn bike. Got herê ji xwe ra li ser tehtoka, bileyzin bi sinciroka, bêje navê yar û dostoka. Ê got pîrê tehtok çine, sincirok çine, yar û dostok çine. Got ez ê ana ji te ra bêjim berxê min. Go kerem ke. Go here. Xwe ji Memo megire, ji Qeretacîn megire. Tu Qeretacîn kurê bavê hev in, berbayê xelqê mekevin. Xel mêrê Romê ye, nanê me li cî xwe îhtîmal bi wan nabe go. Here. Gazî wan ke li wê derê şertkî deyne nava xwe û Memo, bê were ez te em ê bi satirinca bileyzin. Satirinca no? Em ê bi satirinca bileyzin. Ez ser zîna xwişka xwe, tu jî ser navê dosta xwe. Te goyê ku te wî bir, ew ê navê dosta xwe ji te re bêje. Li pêşeda wezîr û wizara û qeretacdîn û beko wana te bêje. Û gava ku ew te bibe, Xwedê ku tu wî bê wê navê dosta xwe bêje ji te re. Eger pîreka te be xwişka wî be, xwişka te be bêje. Û gava ku ew te bibe, ji xwe tê xwişka xwe zînê bidiyê gema qediya tu bizin mir gir biriya. Ev. Wey got pîrê Xwedê pêxember te razî be. Xaça çê xwe da rê hat çû gazî wan kir got me koşka mîr li wê derê satranca bilêzin. Dibê wan rakirin ji qehwê birin çûn nava camê re şahida da bi tevî beko va bi qere tacdîn va wezîr û wizara got ez sem dileyzin ez ser xwişka xwe zînê dileyzim. Û tu jî ser navê dosta xwe bileyze. Eger ku tu li mixî, ez hîna xwişka xwe min te bi qewla Sûrê Xwedê hedîsa pêxember got rast. Û ku min te xist tiyê navê dosta xwe got hay hayê ser çava ser sera ela. Ê dîsa dosta jî hîne ye azad. Dibê leyîsên Memê pir jêhatî bû dibê. Dibê Memê wî wisa kir xwe qefeskî. Zanî dibê tu xwe nikare çavê xwe veke hema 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 wî birinê ye dibe. Beko nêt pîçe beko. Beko nêt alayekê bibe û mexsedê wan serî. Dibê beko baz da diyarî gayî zînê kir zînê got ber bi min neyê. Tu ber bi min werî çiwa zanî. Got bi wê Qur'ana ku te daye ser çokê xwe em tev şahadin ji bo Xwedê bi tevî qeretagînê pismamê te va. Em tev şahadin li ser te şert girtiye. Bi satirinca dileyzin. Ku me mê nêxe ew ê zî ew ê tev lêkê. Û ku ew li me me mêxe ew ê me mê navê dosta xwe jê ê dosta jî xwe tî. Xwe tiyê tî. Tu were xwe bixemlîne xwe şiv kî ke bikeve pencerê belkî memê wî bibe yo cebra biqede. Ê ew jî deyca zînê xwe girê da mala bavê zînê neşewite. Dibê zînê xwe girê da kil û kiçêv kir hate devê pencerê sekinî. Memê pişta wî li dîwar e, pencere seriya ye. Beko baz da Memê Mîrzeydîn jî li qarşî ye. Go mîrê min go go war heye ji wara bi xêrtir e tu ciyê xwe dekişkin be. Dibê mîr go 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 Memê go go wela em ciyê xwe bev dekişkin bi erza te be. Go wela mîrê min Beko got û min ji bo Beko dekiş nedikir. Çimkî şeytan e, fesadiyê dike. Zanî, yalaniz serê min tê here ji bo şexsê te em ê ez ê degişt. Were ciyê me zê were ciyê. Dibê Memê hat ciyê mîr, mîr jî çû ciyê. Mîr pişta xwe da wê ku yanê Memo Beko ew bike berî keve pencereyê hiş û mêjiyê wî here ku mîr wî bibe. Ha, pala xwe bide kê. Dibê Beko linkî li wir xist, yekî li wir xist, got ha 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 mişk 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 mişk. Evana wan êrta mişkê çi golaw. Beko mişkê çi? Got mîrê min, min ne got mişk, min got mehta te hişk. Allah wekî tiyê bibî. Ha. Dibê carka din ê memê hindik ma wî biqedîne. Ha memê ji bira tune ku Beko wê oyinê çêkiriye. Dibê Beko linkî li wî xist yekî li wî xist got li hewa li hewa got bala xwe binê li hewa li van saltanetê hanê ya Rabbî got evana qirka xwe likin memê çawa qirka xwe bikin ku zînê li pencerê malikê tu xerabî weka kevokekî nûferxîn û xwe çêke. Dibê hişê Memê hingê çû Mîrzeydîn sê caran ser Memê bir. Got sozê me got wela sozê me min eger te bibira te zîna xwişka xwe da. Evana çi hat. Yalan te min bir navê dosta xwe zê bir. Ê got baş miş miş. Dibê li wê derê Memê rabû çawa kir? Memê kilam kî avê te Mîrzeydîn. Memê Alan. Memê digot Mîrzeydî bravo dostam zîne welle zîne bi Quran û bi Yasîne. Lê belê ê xwişka Mîrza wele qîza qereta dostam zîne bi min zîne bi Quran û bi Yasîne qîza Mîr Şerefe xwişka Mîr Zeydîne eger tu bawer nakî serê xwe bilind ker pişt xwe di pencerê re weka kevokan û ferxîn Xwe ji min re dixemlîne, bilind ber çavê serê xwe bibîne. Divê vî awaz bake lê nêrt e ku zînê zînê xwe ji xwe re da, got temam. E temam divê beko çendikî li wî xwe çêkir, ev ya li qebrê xwe re got heyra xwişka min ez ê bibîne bira. Bes e. Li bê Bekor çendikî li wixis yekê li we herê golao, herê golao Memo, got qey xwişka jina meriv bi tenê namûs e, xwişka meriv jî namûs e ku mêr hebûna ê bigirana ku ku ana etkî te raxê da rijiya bû. Ew feqet mêr tune ez çi bikim wax li min, wax li min. Ez çi bikim? Dibê hemal telê mîr ket mîr got, ha ha gelî xulama ralne Memo. Ralne Memo, Memo ama xencer kaş kir pişta xwe da dîwar. Got ez bi qirarê Xwedê kim gelî xulama yekî însanê bi ser min de were ew bi selametî xelas nabe jin e jinebî mîne. Ez bavê xwe her ez im. Keskî min jî ra tune. Dibê Zînê di pencerê de baz da alî wî alî. Di binê wextê ku Memo çiye Cizîrê seviyeyê Qeretacîn tune bûye. Xwedê kurikî daye xwe dewam kiriye. Xwedê kurikî daye heftsalî bûye nava zaroka bi kafa lêştê. Navê Gurgîn bûye. Navê lawkê Gurgîn bûye. Kurê Qeretacîn. Ev ya çe pencere bûye li ne nava zaroka lê de gazî dike Gurgîn Gurgîn Zînê. Dibê ha xatî dibê vir de were. Baz de dibê were. Çi ye? Dibê baz de hewarê li bavê xwe daxe bê siya koşka xalê min Xwedê wekîl be. Ji hat gijî apê Memê hat gijî ha nagijî çû jê. Xirpîrê xencera ye di ser o. Dibê viya hema kapê xwe top kir kir berî ka xwe li got qurbana serî ha. Haydê baba baz da. Baş e wela ye lawo. Baz dide hewarê li bavê xwe dadixe û diçe. A dibê ku Qeretacî pê dihese. Deja Qeretacî serterqot, pêqot, mertal li tîne, çû li tîne û baz dide. Bekor nêre bi Qeretacî a dibê mîrê min bi Xwedê ji min re ne lazim ez vayê diçim. Qeretacî nan heftî ve bernade. Zanî, xulam pê digirin, wilan ît tolî ît. Vî îşî ti tev didî û paşiyê ti dibêjin ti herî ku, herî ku jî ti xelas nabî. Rûnî. Mîr dibê tev rûnê ma tev rûnê dibê xencerê xwe bikin cî wî, kalanî, teva dikinê ji Memo re, dibê Memo jî rû dinê, evana tên me Qeretacî tên newe sekîne. Dibê Memê re me birê ji newe wan derê were. Bexte wa ye. Qayda wa ye. Dert. Tê. Tê malê dike nake avilkî pê nake vekor radibe fesadiyê dike carka lê dibê mîrê min bêya dibê ev îş xwe da rast û çû qediya. Dibê bişîne Qeretazîn bîne Qeretazîn agir berdaye xaniyê xwe xan û manê xwe tev şewitandiye di xaniyê xelqê de ye. Lîbas cîskî nehiştiye te xêra xwe şalikî daye wiya berkî daye wiya wiya da yekê li hêvkî da yekê bîne Sefela sefera me ya heft salan beriya heyalê îcara me eva heft sala me top nekiriye bira bê here ji xwe re top ke bîne pê xanmana çêke ew ê here Memo li vir dimîne wê çaxê em karin bi Memo Memo ew ê neçe nabe bê erê we wela çîne û Memo tev çin mala Mîrzecî êdê orta wan de ew namîne ev ya dîsa sedan fesadiyê go mîrê min teşandiye dû min xêr e Got wala selefa me ya heft sala li beriya eyalê ucreta xwe me top nekiriye, tê herî bînî û pê xan mana ji xwe çêkir ê got mîrê min tu bidî min pismamê min mala te ava çêkim wala ez xan û manê min tune xaniyê min tune ez feqîr im zanî e dibê ez û birê xwe bira birê min ji alîkî de bikeve kê ez jî ji alîkî de bikeve em ê heval di nava me yekî de biqedî em ê bînî pê xan û mana ji xwe çêkim me mêr dibê wala bira ez nayê çawa nayê dibê wala ez nayê. Mîrê min wela ez nayêm bi te re got çima tu nayê got wela ez nayêm tu rara xwe kom ke top ke bîne. Dibê Memê berê xwe da beriya wê Qeretacî berê xwe da beriya heyalê çû îcara xwe ya heft sala top kin zanî Qere Memê bi tenê ma. Dibê Beko got mîrê min eşîretkî te bûn got çi ye got em ê herin Devê zîndanê tatî serê bidin alî û Memê qirçik mirçika deynî serê weka erdê bikin, em ê bibêjin Memê were me herina Gezmaxê, em ê bira me re were em ê herina Gezmaxê, em ê bikin ku rêya wî di wê der de here, em ê berdin zîndanê, di zîndanê de wê ji xwe ji birçîna bimre. Heta Qeretacî were, em jê dipiltin. Dibê rabû wê oyînê çêkirin vî feqîrî birin çûn devê zîndanê tehtî dan alî û dibê devê zîndanê qirşik mişka dan serê palax dan serê weka erdê kirin kirin ku rêya Memê di devê zîndanê ser zîndan çawa lingê xwe danî got gurr kete zîndanê Memê. Eh tehtî wî hema dibê awa heft heşt heva kaş kir da serê ser devî wî dane ser devî û ji birê xwe ra bêjim Dibê Memê di zîndanê de ma. Dibê zînê rabû xulamkî girt bi digizilî hikî nan man jê re avitin zîndanê dibê pê hesiyan nehiştin. Nêrtin nebû. Dibê zînê rabû mektûb jî şiyar berî da qasidekî mektûbkî da yekê berî da beriya heyalê Feyqekstartîn got tu hatî hatî natî birê te kirine zîndanê çû jê. Dibê eviya xeberê gihandinê kê eviya jêr dihat. Ey were. Dibê Beko jî rabû çû serdevê zîndanê, serdevê zîndanê xwar bû, ewa goyê xwe da ser zîndanê. Nihêt ku Memê tê ra dua dike. Dibê Îla ya Rebî, tu bi qedrê mezinaya navê xwe kî ku mezinaya te li kesê tine. Min îcar jî bi dîtina çavê xwe zînê xemilandî bidîta. Saetkî min lê binêrta, hema te emanetê xwe ji min bigirta ka Xwedê çawa kiribû. Memê dibê zîndanê de zanî bê keş bûye. Dibê Beko vegeriya digo mîrê min got, got Memo çû. Got çi ye? Got dûrima ewa ye merivkî mezin e. Duayê wî qebûl dibin dûrimkî ev e Turgazî melek e, zînê jî bixemlîne, bi tevî wezîr û wizare va, bi tevî mele va em ê herin tahtê zîndanê hin û qere tacîn jî wan jêr de hat. Zanî em ê Memo derxin ew ê li zînê binêre ew ê bimire. Û ê qere tacîn jî bi saxî bigihîje serê. Ê vana çûn şirîtê avêtê Memê kaş kir min diyarî xiste zînê li diyariye. Tu bê lê nê Qeretacî got de lêxin bikujin got na birê min Mîr Zeydîn got vayê min mela aniye min xwestiya wî jî vayê aniye zanî ah adetî ya tu hatî bi ser çavê min re hatî vayê mela û bûka xwe merke û bûka xwe bere mala xwe. Dibê li wê vêgî bi kêfxweş bû be gundê. Kêfxweş bû li wê derê dibê ku saeta memê temam bû dibê ma serî awal alî ket hazir xweş Qelibî ket xorê mala ha mala, dibê mala serê xwe hazir xweş memê rehmet kir. Duayê wî qebûl bû ku ji zîndanê re dua kir, duayê wî qebûl bû, memê rehmet kir. Dibê Qeretacî rabû heqê bêrçî û qazmeçiya dayikê birê xwe veşart, li Cizîrê veşart. Dibê Zînê xwe girt. Zînê jî xwe bi nexweşînê girt. Zînê bêkeş bû, mehekî ket erewan neket erewan. Dibê Zînê gazî kir Qeretazîn hat, sitiya xwişkayê hat, gazî mîr kir, mîrê birê xwe. Gazî pîrekayî kir, got were ber serê min, gazî mala kir, got were ber serê min. Hat ber serê min. Got son e, ê min jî son e. Yala ez a vê gusîrkê bixwîne birê min. Dibê gusîrkê xwe niha lû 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 lû. Qeretazîn jî nîşan dayê gusîrkê. Got mesele hedîsa wan ev e, ev e, ev e, ev e. Ji terefê Xwedê re awa bûye. Dibê êndê giriya, Mîr Zeydîn giriya. Mem Zînê jê re got, got birê min, got Beko neyş mexsed û miradê me bigihîje ewrê. Bi yanîşî çû xîza Beko xwe ye. Zanî. Û ev ya jî fesadiyê kir, te jî berbayî wan ketî. Ya lanis. Mêrik got e çi ye mala dinya heq. Ez jî ji ez ê bimirim. Ez rehmet dikim. Weyseta min li te, tu mezelê min û Memê li kêleka bikorî. Bira wê wê çekê. O mala bixweyne, mala dixweyne hazir xwe Zînê jî rehmet dike. Dibe Zînê mezelê Zînê û Memo mezelê Zînê jî baê Memo kolan kirin cot. Dibe serxweşiyê wan ege meyekî du me hatin çûr qediya dibe rabû bi hev ketin ku hewarî mewariyê wan qediya dibe rabû bi hev ketin çûne seydê bi hev re. Tevî Qeretazî ba. Dibê seyd kirin ji xwe geriya navê royê nan xwarin. Dibê Memo li wê derê wî Beko go go mîrê min Qeretazî got. Got ana subhanallah merin li mezelê Memo û Zînê xin jî belkî di mezela destê wan tiyeb dabe. Dibê mîr go Qeretazî ha Qeretazî tu Memo tu Beko tu bike. Dibê ma bi Meko girt û wî zimt kir. Ji xulama re got bazir hac cîrek em siwarê. Dibê wan anîn ser mezel, siyan li bêr û qazme anîn li mezelê her diya jixti me kir. Got ez bi wî kim ku xulqiyeta me kiriye Mîr Zeydîn got. Got ez bi wî kim ku xulqiyeta me kiriye stî destê wan stî hev da be jê zite bikujin. Û ne stî hev da be jê zite. Wan şûştiye rehmet kirine çûne dinya din tu hê nasekinî. Dibê ku lêxistin tadê tabîqê hêlanî lê nêtin Subhanallah ya Xaliq di orta mezelê her diya da pencerekî çêbîye destê wan ewal ser milê be Quranî Kerîm li ber wan e ser Quranî Kerîm da mutala dikin. Dibê zarî ji mîr û oçqere tazî çû her diya bi hevre şûla bide serê me ku çawa lêxistin dibê serî gêr bû xweynayî peşikî di nava mezelê her diya ket. Gelî birayê dibê li wê derê. Beko ca dikuştin. Îca Beko jî li ber serî wî ez çûm min dît. Yanê li ber serî wî mezelî kolan e yanê li ber lingî wan kolan e li wê derê Beko jî li wê der vedişêrin. Aa. Wala li vir qediya keko. Yanê ez ewa ew xwe zanim. Mala te jî ava be.